Êvara we bi xêr bînerên Çarpel Medya û Peyv TV'yê eva bername me yê sala nû 2022 yekê ye. Bi vê bername bi vê minasebetê em sala we yê nû pîroz dikin. Şadî û bextewarî hemî bira para we be. Di vî bernameyê de em ê bi giştî sala 2021 li Rojavayê Kurdistanê her wiha perçekî ji Sûriyê em ê bi giştî li ser wê rawestin. Bûyerên ku di vî salî de qewimiye hem ji aliyê siyasî hem ji aliyê aborî hem mirovî em ê hemiya yek û yek û bînin rojevê û bi we re biaxivin û em hêvî dikin ku bi helbet du mêvanê min ên hêja hene, Rêzdar Radwan Badînî û Rêzan Şêxmûs siyasetmedar û Ridwan Badînî akademîsyen e û helbet hevkarê min Ebdulbaqî Husênî ku em hergav bi hev re ne. Em ê ji vî pê de dîsa dewam bin heta ku taqeta me hebe û dê Çarpel Medya û Peyv TV bi hev re vê bernameyê bimeşînin. Belê rêzdar Dixtor Radwan Badînî tu ser sera ser çava re hatî. Eva cara duhem e tu bî mêvanê me. Xêr hatî û Birêz Rêzan Şêxmûs siyasetmedar ew jî her çend cara ewlê biye mêvanê me lê bawer dikim birêz Ebdulbaqî Husênî guyê re zaf daye standiye bi her diya re jî her du mêvana re jî dê bi kurtî be jî hevkara min hevkarê min Ebdulbaqî Husênî mêvana bide nasîn û paşê em dest bi bernameya xwe bikin. Kerem ke. Spas êvar baş temaşevanên hêja, êvar baş temaşevanên Çarpel Medya û her wekî dî jî Peyv TV bi navê xwe û navê Yekîtiya Giştî a Nivîskar û Rojnamevanên Kurdistana Rojava ez xêratinê teva dikim we teva dikim. Her wekî dî jî di mêvanên ezîz li cem min in Doktor Ridwan Badînî wekî dî jî siyasetmedar Rêzan Şêxmûs ez ê we herduka bidim nasîn da ku hûn baştir mêvanê me nas bikin. Destpêkê ez li ser Doktor Ridwan Badînî biaxivim, biyografiya wî, jînengeriya wî bidim nasîn. Ev xwe xelkê me yê Rojava ye, doktora di warê ragihandinê Camia Mosko, Zanîngeha Mosko wergirtî sala 1986 a. Gelek kitêbê wî hene, pirtûkê wî hene, dor heşt pirtûkê wî hene di warê siyasetê û ragihandinê û teoriya Kurdî. Çi bi zimanê Kurdî çi bi zimanê Erebî û heta zimanê Rûsî jî hatî nivîsandin. Gelek pirtûk wergerandin bo zimanê Erebî. Pirtûkên wî taybet hen li ser Kurdên Sûriye an Kurdên Rojavayê Kurdistan. Her wekî dî jî ana profesorê di zaningeha Selaheddîn li Hewlêrê. Ez gumanim ev zanyariyên cem me hebûn derbarî Doktor Ridwan Badînê eger tiştekî zêde hev paş ew kar bînin ziman. Her wekî dî jî siyasetmedarê me yê hêja Rêzan Şêxmûs sekreterê Şepola Pêşeroja Kurdistaniya Kurdistana Sûriyeyê ye. Ew bi xwe endezyarê elektrîkê ye. Di sala 1979 de di siyasetê kar dikir û endamê hevgirtina gel bû. Bû endamê navçeya komîta navçeyî sala 1995 de. Ewî û digel şehîd Mişal Temo di 2005 de şepola pêşerojê damezirandin. Her wekî dî jî ana ana berî vê berî ana bûbû nûnerê ENKSê li Ewropa di sê sala de lê belê ana karê xwe yê partîtî dişopîne û sekreterê we me got şepêla pêşeroja Kurdistana Sûriyeyê. Ez ji vir bisekinim eger tiştek li cem mamoste Rêzan jî hebe ew jî ziman barî xwe derbarî partiya xwe. Kak Mîrza tu kare dest bi pirsê xwe bike. Fermo. Belê em carekî din bi xêr hatina her du mêvanê xwe dikin û ez dixwazim ji bo temaşevanan dîsa bêjim ku em ê di vî bernameyê de bi giştî rewşa bi hemî awayê rewşa Rojavayê Kurdistanê bînin ziman. Elbet di nav de dê em ê behsa. Der û dora jî bikin û behsa hinekî ew aliyên cîhanî jî bikin. Lê ez dixwazim pêşî ji birêz Doktor Redwan bipirsim. Bi giştî rewşa civakî bi giştî rewşa civakî li Rojavayê Kurdistanê û bi giştî jî Sûriye ana bi kurtî em çawa dikarin behsa wan bikin? Dengê ha deng girtiye. Belê. Êvar baş, gelek gelek spas ser vê vexwendinê, spas ser hewldanê we, qonaxa gelek hestiyar e, qonaxa gelek pêwîstî divê bi danûstandinê, bi geşkirina peywendiyan navbêna roşenbîran de, siyasetmedaran de, ragihandinkaran de gelek gelek pêwîst e ku danûstandinek zindû hebe wek ku ana hûn pê rabûne saeta we xweş Peyv TV û Çarpel TV. Eva hanê jî tîne bîra me qonaxê wek bêje pêşketina ragihandinê bi giştî li dinyayê. Gava qonaxê nehişê dibin gava mesela em bêjin radyo derket çiqasî ême ne ew qonaxana gişt ser me derbas bûn ne wek bêje berxwedêrekî me di nav de hebû ne jî ragihandina me di nav de hebû. Gava radyo derket gelek xelkê got xelas rojname nema. Gava ku ji rojname çê em bêjin televîzyon çêbûn gotin wella em bêjin dinyak du hat çêkirin. Yanî mebesta me her qonaxek ragihandina wê taybet hebû a guncaw a ku wek bêjin îro ê we jî di vê qonaxê de ku televîzyonê klasîkî hinekî bî ji rola xwe bizir dikin winda dikin ev televîzyonê nuh Televîzyonê ê em bêjin li ser sosyal medya gi çê dibin ewana jî rolekî nuh dilîzin. Destê we sax bi, saeta we xweş ku hûn vê qonaxê pir dikin, tije dikin, hûn karibin bi erkê xwe rabin wek dibêjin wê valahiya ku çê bibe ji em bi kurdî em bêjin nebûna televîzyonê klasîkî yan jî sinorkirina rola wan hûn vê rolê rabin. Eva biburin hinekî bijîm dirêj kir. Spas malîya we belê. Eger li ser em vegerin ser rewşa civakî yan jî bi giştî rewşa gelemperî a Rojava, bi rastî tiştekî dilxweşkar tune ku me re bêjin. Mixabin, mixabin, mixabin. Yanî him ji aliyê em bêjin jiyanê de, ji aliyê rewşa jiyana rojane de, ji aliyê aborî de, ji alî Psychology de yanî xelk nizam çilo radizên, nizam çawa jiyana xwe bi ser didibin. Yanî gava ku wiqase mitirsî hene. Nanê wan ne nanê tê xwarin. Tirsa ku rojekê rabin ji xew li ser dengê wek bêje tank û teyarê ê dijminan ew tim di bala wan de yê. Li aliyê wek bêj civakî bêtir ji wek a te pirsa te bû nema kes malbat bi hev re nemane. Piraniya gencan li ji derve ne, reviyane, li çolan e û ê mane jî tiştek ji destê wan nayê. Bi kurtî me re bêje ev e, rewşek gelek gelek xerab e. Em hêvî hêvî dikin ku em îro karibin wan tiştê ku bê xwestin em destnîşan bikin û em hewl bidin ew rola a hişmendiyê a aqilmendiyê a ku tê xwestin ku em tê bifikirin, em hewl bidin vejînin, derxînin, em karibin ji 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 temaşevanê xwe re kêmek bi jî bidin bidin nîşan ku em karibin wek bêje alîkariya hevdû bikin, vê rewşa sexte û zor zehmet karibin baştir û xweştir bi ser bibin. Belê gelek spas. Ez ê bizvirim mêvanê xwe Rêzan Şêxmûs wek siyasetmedarekî xelqekî ku bi şev ji tirsa xwe nikaribe razê, zarok heta sibê ji tirsa xwe nikarin çavê xwe bigirin xwe bi diya xwe bavê xwe ve eger ba wan hebe xwe bi diya xwe bavê xwe ve dipêçin û tirsekî dewletên hemî dinyayê û ê Sûriyê jî li ser hûn çawa dikarin li wê siyaset bikin ya jî hûn bi çi awayî siyaset dikin? Êvar baş. Şima gelek spas ser vê vexwendinê. Tiştê herî balkêş yê ku min bala xwe daye da îro du kanal yek ji Rojavayê Kurdistanê û yek ji Bakurê Kurdistanê her du karekî hevbeş dikin. Bi rastî karekî gelek pîroz e. Ez pîrozbahiya wê keda we dikim û ev karê ku hûn dikin karekî bi rastî cihê yanî cihê rêzgirtinek gelek mezin e. Bêguman yanî Doktor Ridwan yanî behsa karê civakî kir îro tiştê ku civakî li Rojavayê Kurdistanê lê tiştê îro Rojavayê Kurdistanê dibê tiştekî bi rastî pir pir yanî çi qasî tu bêjê xerab a. Rojavayê Kurdistanê em dizanin yanî îro girêdanbûna wê bi bi tevayiya Sûrî ve û tevayiya Kurdistanê ve ew girêdan bandorin gelek yanî gelekî zehmetkêş in evna. Tu nikarê behsa Rojavayê Kurdistanê bikê bêyî ku tu behsa Sûrî bi tevayî bikê. Tu nikarê yanî bi rastî ev tiştê ku îro yanî ev gefên mezin yê ku îro li Kurdistana Rojava çêdibin ev gef bandora xwe li hemû tiştî dike. Tiştê siyasî bandora, tiştê aborî bandora, tiştê ev gef bandora, ev tiştê ge li Sûrî bi tevayî dibin tiştin gelek gelek zehmet in. Baweriya min de yanî tiştê herî ge bandorê dike nizanim çilo mirev ne bi tenê nikarê karê siyasî bike bi hemû bi hemû renga zehmetî li dora wî dibin. Ji alîkî ve rewşa aborî pir pir zehmet e. Yanî krîzek aborî îro Sûrî de bi tevayî de heye û nexasim Rojavayê Kurdistanê jî. Siyasiyen tu çiqasî tu lê binerî tu nikarî yanî Tu çilo karibê şirove bikê hingî pirsgirêkên siyasî îro di Rojavayê Kurdistanê de hene. Ew mijara korona û bandora wê li mirova bi tevayî yanî tu karê bibêjê û nexasim jî meseleyê leşkerî yanî ew karê leşkerî yê ku dibê û her carekê gava ev top û yanî mûça wextê gava têna gundekî yan gundekî Kurdistanê Ew bandorê li her kesî dike. Ez bawer dikim ne bi tenê Kurd yê ku Rojavayê Kurdistanê wê xemê dikişênin, Kurd li hemû parçeyê Kurdistanê û nexasim Kurdên Rojava yê ku li Ewropa jî yan jî li Tirkî yan jî li Başûrî Kurdistanê tim û tim xema wa li ser xelkê wan e îro di Rojavayê Kurdistanê de ne. Bi rastî xemek giran e, xemek zor e, xemek yanî yek nizane çi navî lê bike lê hemû jî kê pirsgirêk in û hemû ew pirsgirêk vekirina wê nake pir wext jê re divê heta ku dikaribê jê re mijolîk baş bidiyê de. Belê gelek spas. Birêz Redwan Li li Rojavayê Kurdistanê ku tu li Amerîka dinêrî, li Rûsya dinêrî, li Tirkiye dinêrî, Îran dinêrî û hemî Sûriye hemî naxwazin Sûriye perçe be. Ana hemî li hev ew kirine li hev kirine ku Sûriye hemî erdayê were parastin, dewletekî serbixwe be. Îca Cumhurî Ereb e ya jî Cumhurî tiştekî din e, ew tiştekî din e. Di wir de Daxwazên Kurda li ku ne dê ça were qebûlkirin? Eger eger Sûriye dew hemî dewletên dinya Amerîka ku aniha dibêjin piştgiriya Kurda dike, ew jî tê de ku em dizanin li gor siyaseta derve, li gor siyaseta ku em dişopînin bi Rûsya re li hev kirine ku hêdî hêdî 2022 23 hêdî hêdî rewşa Sûriyê temam bikin û carek din îktîdar bikeve destê wan. Kurd li ku ne di vî warî de? Baweriya min dê li ser daxwazê Kurda gelek çi dibêjin yanî nerînên ê ji derve ew kesê ji dervê Kurda gava helsengandina rewş û baredoxa Kurdî dikin hinekî bi yanî bi zêdegaviyê destnîşan dikin. Li vê der li Rûsya Pirê cara gava me re ji wan dibêjin hûn ji ku tînê vê mesela Kurd ino çi dibêjin separatîst in yan jî dixwazin cihê bibin. We ji ku bihîstiyê? Yani ne Kurda gotî û ne jî yek partiye Kurdî heta niha nanî ser ziman ev gotina hanê. Dibêjim ew ê ku rastixwe me re mesela danûstandinê dikin dibêje hûn Separatîzmê dikin lê hûn nabêjin. Yani hûn cihatiyê cihêxwaziyê dikin ana hûn cihêxwaz in ana di rewşa îro de lê hûn bi navê in wela yekgirtina xaka Sûriyê û van tiştê wilo hûn siyasetê dikin yani. Mebesta min eva hanê yanî li alîkî de durûtî heye. Ji alîkî de ew welatê ê ku te navê wan gotin yanî heger Tirkiye be, heger Rûsya be, heger Amerîka be pozîsyona wan wek yek nîye helbet. Her yek wek bêje ji berjewendiyê xwe yî taybet nerîna wê li vê pirsa Kurdê Rojavayê ya Amerîka nizanim yanî wek hayê min jî heye ez sê çar cara min serdana wî welatî kiriye rayek giştî xirab baş peyda bûye ne xerab e. Yanî kêmek bi jî piştgiriyekê gelêrî, piştgiriyekê gelêrî belkî navekî mezin be, piştgiriyek nava întelektuela de, muesesatê ê dewletê de heye. Tev hemû kêm û kurtiyê ku em zanin. Lê Rûsya ew nefes tune. Ew siyaseta wan çi bêje ew digel Kurdarê em bêjin di danûstandinê xwe de berdewam daxwaza wan nayê guhertin. Hûn mademê hûn daxwaza cewaziyê çi dibêjin cudayiyê nakin, erdê xwe teslîm bikin û herin Şamê û li gel Şamê îtîfaq bikin û zextê û fişarê dikin ji çiqasî zû hûn wek dibêjin de ji vê wez'ê xwe berdin wê baştir be. Ev hanê bê yanî bê prensîp e bi rastî. Bê tiştekî nayê qebûlkirin yanî ne ji aliyê em bêjin hemû partiyê kurdî de gerek bê wek bêj lêvegerîn çêbe û bi wan bi zimanekî di bi awa esas bi şêwekî dîtir li gel wan qise bikin. Kertê kurdî hene. Ê ku karibin pê hinekî jî em bêjin helwesta wan biguherin. Rast e gelek kar bi destê me tune ne. Lê Yanî di ber xwe nade ji aliyê siyasî de, aliyê diplomasî de, ji aliyê bikaranîna wan kertê wan ê stratejî ê ku destê wan de bikar nayêne ne ENKS û ne jî PYD. Yanî baweriya me tiştin hene, hamişekî biçûk heye, marcekî biçûçik heye ku karibin em bêjin qebara siyaseta xwe, danûstandina xwe bi Rûsa re xurtir bikin. Em li ser bêtir li ser Rûsa qise dikim, êdî jî em ê karibin mecal bê em ê vê ser qise bikin. Belê gelek spas. Ez nizam mamosta Abdulbaqî eger pirsê wî tune be ez ê dewam kim pirsê xwe de pirsê min zaf in yani ya. Wala min xwest em hinekî li ser bûyerên 2021 ji her du mêvanên ezîz yani wek panoramakê di vê salê çi çêbû çi çênebû li Sûrî bi gelemperî û li herêmên Kurdî bi taybetî yani ev mesele gerek gelekî em bidin ber bi çav. Û heger me da ber salên çûyî ji dema 2011 10 sal şerek giran hebû li Sûrî eva du sal hinekî şer kêm e lê belê dîsa jî heta îro ro xelk tên kuştin, xelk tên binçavkirin, kevin zîndana, tên çewsandin. Yani ev desthilatê ku çêbûne li Sûriya çi li Rêveberiya Xweser çi li herêma ku oposizyon desthilatiyê dike çi rejîm xelk mesela însanî gelekî winda bûye. Buhabûnek pir mezin çêbûye. Digel mesela korona jî îro heta li vê meselê jî xwedî dernakevin. Yani ev gelek tişt hene bi rastî min dixwest ez bêjim bes ez dixwazim ji her du mêvanên ezîz ez vê bibihîzim wek panoramekê çi çêbû çi çênebû di vê sala çûyî. Eger em bêjin di nav rejîmê û opozisyonê, di nav opozisyonê xwe bi xwe bi xwe de, di nav Kurda de, di nav ENKS û PYD û partiyên pêv girêdayî, di nav PYD û rejîmê de, yani xwestka hûn bi vê rengî wilo panoramakê bidin me hûn her du mêvanên ezîz wê gelekî baş be. Doktor Doğan hema bela pirsî cem te dikim. Ez naxwazim çi dibêjim qorix bikim soranî dibêjim qorix kirin yanî îhtîkar ber got ez ana min qise kir bi kurtî bê sala 2021ê gelkî cuda nebû ji salê borî deh salê derbas bûye. Ji aliyê em bêjin hebûna wan pênc welatê ku destkariya wan zor xurt e û berbiçav e di nav Sûriyê de. Ew berdewam in ew welatana. Tiştê ku çêbû di sala gelekî xwanê diyar ji hemû em bêjin çavdêrê siyasî ew ino meselen hilbijardinek sextekarî ye, hilbijardinek sexte Sivik çêbû ji wana got Esed dîsa bibe serokê Sûriye got tê dê 95 virgul nizam çiqas e sten. Dûrê ziyareta Esed bi xwe jî bo Mosko ew anîn gelek şirovekara digotin ew xistin şehnê û birin. Yani neçû ziyaretê wek bêje wek tiştekî birin ne wek kesayetiyekê. Gelek tiştê wila hatin gotin. Ya dua hinek ana hewldana hinin rejîmên erebî, Urdun, Îmarat, Cezair û hin welatê dîtir dibin rê wek dibêjin bi pispisî bê wek bêjin dibêjin gerek mademê tiştek nayê guhertin, mademê Amerîka û Rûsya wek bêjin naxwazin wekî cidî rejîm biguherin ka em ê wek bêjin danûstandinê bi rejîmê re bikin wek bê rejîmê vegerînin Yekîtiya Neteweyên Erebî û îla axirî. Ya dîtir mesela Amerîka got gelekî cê metirsiyê bû. Em ditirsiyan ku Amerîka jî ev rewşa hanê qebûl bike vegerandina Sûriye bo welatê Erebî. Got tiştê dilxweşkar ew bû got naa yanî ewan gotin em ê berdewam bin siyaseta a Sêzer em ê berdewam bikin em ê embargo aborî û a polîtîk em ê xurttir bikin û ya di dîsî jî axwe dilxweşkar her di vê babetê de mewqifê Siûdiye bû. Erebiya Siûdî ew jî hinekî wek bêje dudilî bûn lê gava nûnerê wan Abdullah el-Muallimî ê li Netewên Yekgirtî got em ne maqûl e em nikarin qebûl bikin vegera Sûriye ku li ser heremê em bêjin qehfê bi hezara kuştiyên Sûriye em ê navîşî Esed bihêlin. Ev tiştekî neyê qebûlkirin. Gelek çê dî jî tên gotin yan îsal mesen sala borî de dibêjin orta 3000 ha 4000 kuştî û şehîd hebûn. Ev jî tiştê nih ev in jî. Min gelek xal danîn ez naxwazim tişteke ihtîkar bikim. Heger bera mêvanê dî jî kak Rêzan berdam heger gelek xal nivisandinê tiştê êgo diyar bûn di vê sala rabirdû de. Spas spas bela ez gotina xwe bi Rêzan mamoste Rêzan dibêjî ti pêşketin di danûstendinên diplomasî û her wekî dî jî yê siyasî û yê ekonomî di Sûriya çê nebûn. Tu zane mesela destûrê gelek civîn çêbûn lê mixabin tiştek ser nexistin. Hûn wek siyasetmedar rêkeftina di navbera we û PYD'ê de wilo ji xwe bi me bi rengekî wilo gelemperî tu biaxive û çima ev tiştê niha yê ku me gotin mesela diplomasî û siyasî û ekonomî li Sûrî pêş neket. Kerem bik. Ez bawer dikim yanî sala 2000 û sala 21 salek belkî ziwa bû. Di mijara siyasî de jî û danûstandinê de jî û salek gelek ziwa bû bi rastî. Yanî ez bawer dikim di vê sala 2021 de careke tenê li Cinêv rûniştinek çêbûye di navbera rejîmê û di opozisyonê de. Û ew car jî kê bi rastî belkî Gê Bêdirson got, got yanî yeke faşil bû, yeke gelek xerab bû ji ber di wê civatê de civat berdewam nebû. Yanî carekê di sala 21 de li hevdu rûniştina ji bo danîna destûrê û di wê carê de jî kê ew civat feşilî. Civat ne serkeftî bû bi carekê re û ji ber hevdu rabûn. Ew yek. Ya diduwa, ya diduwa, bi rastî di mijara siyasî de jî kê ew danûstandinê gi giring e çêbûbana ji bo di navbera opozisyonê bi xwe bi xwe de, ew jî kê neserkeftî bûn, heta niha jî kê opozisyon jev de ketiye, gelek yanî gelek menasatê wa hene, gelek rengê çarçeweyê opozisyonê hene, nikarîbûn ew bi xwe jî nikarîbûn danûstandinê bikin û nikarîbûn yanî kongirekî bi tevayî çêbikin û hemû xelkê opozisyonê bêne cem hevdu. Ya sisiya ew danûstandina di navbera Kurda û yanî yê ku di navbera Encûmena Niştimanî Kurdî û PYD'ê de jî kê ew danûstandin belkî ew danûstandin sala 21 de ti danûstandin jî çênebûn. Careke tenê ew rûniştinek çêbû, ew jî kê belkî dawiya 21 bû. Lê dervey wê nakê di sala 2020 de gelek civat li Cinêv jî çêbûn û gelek civat di navbera Encûmena Niştimanî û Kurdî PYD de çêbûn û di encamê de jî kê belkî projek siyasî jî kê derket ji wê ji wê danûstandinê û lêvegerek jî kê çêkirin û li cem wana kê giring bû di dawiya 2020. Meha duwazdeha bîsta de giring bû, gelek gav hatibane avêtin lê mixabin ew danûstandin jî kê hate rawestandin. Baweriya min de bi tenê di sala di dawiya meha duwazdeha de civatek çêbû ew jî Amerîkiya gi yanî weke grantor di navbera herduwa de carekê bi PYD re rûniştiya û bi carekê bi Encûmena Niştimanî Kurdî belkî du caran Encûmena Niştimanî Kurdî re rûniştina lê ew gavê yanî yê ku berdewamkirina danûstandina heta niha ti gav nehatin avêtin. Ev di mijara siyasî de ez bawer dikim di mijara siyasî de ew jî sedemê wê hene bi rastî. Sedem yanî piştî ku Emrîka û danûstand hilbijartinê Emrîka çêbûn yanî ti yanî ti nerînek Durist yan saxlem heta niha ji Emrîka derneket ji bo rewşa Sûrî bi tevayî, lê ewan di mehê dawî de yê 2021 de Wezîrê Derve yê Emrîkiya got, Goyê ma nerîna ma li Sûrî ev bû bi vî şêweyê tevlû civatek çêbû di navbera Biden û Potîn de ji bo rewşa Sûrî bi tevayî, lê ew civacîkê yanî ne Di encamê de tiştekî durist ji bo rewşa Sûrî nehate diyarkirin. Ez di wê baweriyê de me tiştê ku îro di Sûrî de di mijara siyasî de ti pêşketin çênebû, di aliyê danûstandina de ti pêşketin çênebû, di ez dibêjim belkî di mijara aborî de gelek gelek salek xerab bû, yanî wextê gava Yorok îro 4000 lêrê Sûrî ya, rewşa aborî li hemû çi desthilatiya rejîmê de bê yan opozisyonê de bê yan jî Qesedê de jî bê di hemû aliyê Sûrî bi tevayî de rewşek gelek xerab bû ji xelkê Sûrî bi tevayî re. Ez bi wê baweriyê de me jî kê belkî di sala 2020 de ew di şer û kuştina de belkî hejmarek hindik hate kuştin em got em muqarne bikin di sala 2020 de lê 21ê ew kuştin kêmtir bû lê mijarek gelek kes bi korona muqabil hatin mirin lê ez di wê baweriyê de ma 20 sala 21 salek ez karim nav lê bikim salek ziwa bû. Ziwa bû di hemû aliya de. Lê ez tişta herî balkêş di sala 21 de karê bibêjê ev kişandina Amerîka û Helfê Atlasî ji Efxanistanê û bandora wê li seranserî Sûrî û ew yanî metirsîna mezin ya ku li cem Kurda jî hate diyarkirin ino îro belkî Amerîkî ji Rojavayê Kurdistanê jî bikişin ya ji Sûrî bi tevayî bikişin. Piştî ku ev wek Doktor Ridwan jî got yanî li gor Amerîkî heta niha diyar dikin dibêjin yê me em tiştekî wisa li cem me nîne em ji Rojavayê Kurdistanê ya ji Sûriya îro ti plan nîn ku em jê bikişin. Lê bi tevayî di sê nerînê xwe yê siyasî li gor Sûrî dan, gotin, Goyê me em qebûl nakin ew danûstandinê dewletê erebî bi rejîmê re berdewam bin yan jî kê em ê hewldanê bikin ku ew danûstandin hebin jî kê lê negihê yanî asta ku rejîm car dî karibê xwe pêş bixê. Ev ji alîkî ji aliyê dua gotin aliyê mirov yanî mirovatî mirovanî yanî gereka alîkariya însanî li xelkê Sûrî re berdewam bin li aliyê dergeha vekin ji bo ku karibin yanî yanî alîkariya xelkê di aliyê aborî de werin kirin lê heta niha ez ne di wê baweriyê de me tiştekî yanî durist rast heta niha nehatiye pêşkêş kirin ji xelkê Sûrî re. Gelekî spas. Fermo kak Mîrza. Bi rastî di gotinên birêz Rêzan Şêxmûs de gelekî pirs derketin ortê. Ji bo wî nizam direkt ji wî bipirsim ji ber ku behsa opozisyonê dikin û Kurd jî dibêjin em beşekî di opozisyonê de ye dane lê em dibînin di di siyaseta realîst de siyaseta ku em lê dibînin berçav tu rolekî Kurda di nav opozisyona Sûriyê de tune. Ya jî em nabînin gelo wisa ne. Belê birê Rêzan Ev pirs min re bû. Belê ji ber ku pirs di nav axaftinê te min derxist. Dibêjî opozisyona Sûriyê rast e li Sûriyê opozisyonek heye lê opozisyon kî ye çi ye heta niha perspektîfekî wî yê zelal tune. Îja Kurd jî di nav wî opozisyonê de ne ku ê Kurda jî di wê de. Tu zelaliyekî wan ji bo ku di opozisyonê de bidin qebûlkirin, opozisyon ji wî qebûl kiriye. Heta niha me nedîtiye gelo em rast in yan na? Bi rastî min dixwest ez vê bibêjim, îro niha em wek şepêla pêşerojê Kurdistan Sûriya yek ji partiyê Encûmena Niştimanî Kurdî ya û îro Encûmena Niştimanî Kurdî beşeka ji îtîlafa opozisyona ya em nav dê dikin îtîlaf. Em di hundirê wê de ne. Û belkî ev projê ge hate amzekirin di nav me û Encûmena Niştimanî Sûrî di wî wextî de hingî navê Encûmena Niştimanî Sûrî bû, di wê dê de projek hebû ji bo rewşa Kurdî û nerînek zelal hebû belkî nerîna nerîna opozisyonê ji rewşa Kurdî bi tevayî nerînek zelal bû belkî ne li gor tiştê ku me weka Encûmena Niştimanî Kurdî dixwest lê bi tevayî nerînek baş bû yanî nerînek baş bû ji bo pêşeroja Sûrî, nerînek baş bû ji bo mafê miletê Kurd, nerînek baş bû ji bo pêşxistinê lê bi rastî ev yanî demên dawî û ev tiştê gi dawî yanî çêbûn piştî gi dagirkirina Efrîn û Serêkaniyê û Girê Spî û ev ev hêzên hêzên nav li wa tê kirin Cêşil Wetenî ev ê ku ketin nav Efrînê wan de û ev binpêkirinê ku kirin hingî jî kê belkî me weke Encûmena Niştimanî Kurdî hevpeymanek yan danûstandin bi wê îtîlafê re kir me çend xal bi wa re girêdan yek ji wan ew bû ge ev guhertinê demografî yê ku dibin li van bajarê dagirker gereka werine rawestandin, gereka rê vebê ku xelkê xelkê Efrîn û Serêkaniyê vegerina bajar û gundê xwe ya ev binpêkirinê ku evna gereka werine rawestandin û yanî karekî siyasî li wan wan bajara werê kirin û ew hêzên yanî ew hêzên ku van binpêkirina dikin gereka ji ji Efrîn û Serêkaniyê wan derkevin. Yanî îro hebûna me di wê opozisyonê de ez bawer nakim tiştekî zirar e lê yanî giring e yanî îro em weke Kurd parçekî ji pêkhatîk serekî ye îro di Sûrî de hebûna rewşa Kurdî bi tevayî girêdaye bi rewşa Sûrî ve em mecbûr in ku em danûstandinê vê opozisyonê re bikin em mecbûr in em bi ware bikevine têkiliya de û em bi ware kar bikin ji bo ku em karibin rewşa xwe bi tevayî bidine zelalkirin. Îro diriya vê opozisyonê re em danûstandina dikin li Amerîka jî û li Rûsya jî kê û bi dewletê Ewropî re jî kê rast e ge yanî ge levhatinek Kurdî hebana û em Kurd bi tena xwe bana û menasek bi tena ma ji me re hebana belkî me bêhtir karîbana xwedî rol bûn û em tevlû wê jî kê îro Encûmena Niştimanî Kurdî yek ji wan yanî yanî pêkhatîka ji wa pêkhatiyê ku nav lê tê kirin yê ku ser yê tefawudê ji ber vê jî kê yanî hebûna ma îro li Cinêvê û di destûra danîna destûrê de ev yek ji wan encamê van têkiliyan yek ji encamê ku hebûna me di hundirê îtîlafê de ya lê em wek Encûmena Niştimanî Kurdî em tim û tim xwe dibînin giring e danûstandinê me hebin giring e em van yanî ew van opozisyonê re em xwedî têkildar bin ji bo ku em karibin pevra di pêşeroja Sûrî de em karibin xwedî proje bin avakirina Sûriyeke nû û cihê Kurda tê de cihekî misogir bê û mafê Kurdî tê de misogir bê. Belê gelek spas. Ez ê bizvirim birêz Doktor Redwan. Doktor di vî sala hay dawiya 2021 da her du aliyên siyasiyên li Rojavayê Kurdistanê hema bêje dewlet nema ku çûn û ji bo dîplomasiyê û ji bo ku tişta bi dest bixin xwe bidin nasîn ya jî ji wan dera alîkarî bigirin gelo tiştek bi dest xistin ya jî te çawa wana şopand? Mixabin baweriya min de ew diçin ne bi wan karê ku ew rê dikin. Yanî ne ew xwediyê wan projan e. Heger tên xwestin em bêjin biçin Amerîka yan jî Rûsya yan welatê dîtir heta Cinêvê jî. Yanî piraniya cara wek ez dişopînim ev ji destpêka şorişa Sûrî heta roja îro. Ew gava diçin wek bêje fakterê duwem û siyem û çarem in. Yanî digel ku Kurd wek em bêjin hewldan, wek berxwedan, wek hebûn. Wek kêşeyek siyasî em di silemayekê de ne, dereceyekê de ne. Ji bo piraniya xelkê ê ku bi awakî babeteyetî, bi awakî mewzûî, objektîf kêşa me dinarin. Lê em tim tabi'in. Mesela heta Cinêfê jî. Mixabin yanî ez van tişta dibêjim ne ino rexne ji bo rexna. Yani ez bi xwe jî yek ji du van civîna hazir bûm weke kesekê em bêjin ekspert û alîkar. Ji xeynî wê meselen em tiştê got çêbûn meselen a ê gorûsa çê dikin heta niha me hîç çendîn hevdemîn gera a stana çêbû a li vê meha çû. Yani gava ku Kurd yan qet nayên dawekirin, nayên vexwendin, yan jî ku dirin dîsê bi hinekî dir dirin yek yan du kesê wan nav dir. Yani ne xwedî gotin in, ne xwedî bandor in, ne xwedî em bêjin helwestek xurt in, diyar in, eşkere ne ku pê karibin ecenda wê civîna gotê de ne biguherin. Em destpêka şorişa Sûrî dê belkî kak Rêzan tê bîra wî, rehma Xwedê lê be Mişal kak Mişal gava hazir bû mutemerê ê ku li Enqera çêbû. Berî wê jî di mutemerê Antalya dê min pêr dawsten yani dosekî gelek ezîz bû. Yani hinka ji me xwestin evê ku ji etrafê ê ku ana pênc welatê ê ku di Sûriye de ne ana ji me xwestin ka hûn ê çi bikin? Planê we ji bo vê sala bê çi ye? Ji bo van du sale bê çi ne? Heger dirêj bikin ma sê sal e hûn ê çi bikin? Min jê re got ku wellahî yanî bi awa kes naxwaze ana hemû tiştî li ser vê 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 pexşê bêjim lê bi kêm zêde em giş piraniya kesê ku siyasetme siyasetmedar bûn siyasetê dikin jê wacibê xwe ji erkê xwe bi dawî ketin. Paş man. Yanî ew erkê dihat xwestin nekirin. Yanî di wan di wê demê de gelek eşkere bû. Yani em dora heşt Partiyê Kurdî hazir bûn li Antalya li cara gava yekê meha şeşa 31ê pênca heya yekê meha şeşa 2011 wê çaxê yanî hemû kesê ku peywendîdar ku fikra wan hebû em bêjin tevliheviyê yan jî wek bêjê ji wan re lazim bû ew tiştê ku li Sûrî dibê destê wan tê hebe hazir bûn. Hinek li qatê jor bûn li witêlê, hinek ji derve em didîtin. Yanî ê me em nehazir bûn, me nedidît ber xwe. Em gava diçin van civînan, van kongra, van em bêjin danûstandina, mixabin em bi planî xeyrî xwe diçin û em ne heta dawî muttelî in. Yanî nerîna me ne kamil in. Em hemû tiştê ku çê bibe em nizanin û kes bi me naşêwire. Yanî em me xwe nedîtî wek berpirsyarê reqem yek, jimare yek di ber bûyer û wek bêjê rûdanê ku çê dibin. Em ev bîr û raya min e dibe ez xelat bim jî. Lê ez gelek tiştên dî jî hene ez nikarim bêjim li ser danûstandinek wilo em bêjin giştî public. Yanî tiştên di gelek hene û ji gelek kesê peywendîdar min gotî. Yani di wê di wê civîna a ku min got yanî a rehma Xwedê lê be Mişal ji ji Şamê bi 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 Skypeê mudaxile kir. Wê çaxê jî yanî tiştin hebûn. Hinkî dê hebûn ê ku dixwestin rola me mestir bibînin. Wek ku heyê bibînin. Ê lê ê me me xwe biçûk kir. Me rola xwe nelîst. Spas. Belê. Birêz Ebdulbaqî Belê. Pirsê te ya jî şîrovê te kerem ke. Şirovê min derbarî ez karim vê bêjim bi rast xebera her du mamostayên divê platformek kurdî kurdî çêbibe yani platformek taybet bi kurda be. Bo ku kurd projeyek wayê hevbeş hebe karibin îro wexta diçin Rûsya an diçin Amerîka an diçin Cinêfê yekdeng bin. Lê mixabin ev hemî gelekî dûrî me yê ji ber çima? Yani eger em vegerin bûyerên 2021 bi desthilatdariya Rêveberiya Xweser çi kir bi serê Kurda, wê demê tê zanibê em em Kurd di çi katastrofê de ne heqîqeten yanî. Yani em ez ewla çend bûyer min li vir qeyd kirinin ez ê ji wer bêjim PYD an jî desthilata Rêveberiya Xweser yani ev sala çûyî hemî Rojekê ji roja gavik baş neavêt bi alî partiyên dî, eger em bêjin ENKS an jî partiyên dî jî henin, yê ji dervî ENKS û ji dervî grûpa PYD, ti gavên wilo baş navêtine ku em karibin bêjin wela helwestek kurdî gelemperî heye û karibe bibe yekdeng di pêşerojê de bibe nûnerê miletê kurd ê Rojava. Mixabin. Lê li hemberî wê yani em dibînin çiqa çewsandin heye li dijî Kurda tevayî û. û dijî partiyên Kurdî bi taybetî. Yanî eger em navê ciwanên şorişger bînin ziman yê ku ew destê hesinî yê PYD'ê ye bê çendî te'del miletê me li hundirê welat kir 2021. Yanî ji şewtandina ala Kurdistanê, şewtandina bîroyên partiyên me, di êrîşa dawî ya ku anîn ser derya Sêmelka û bo encama birçîbûnê ana di vê dema dawî birçîbûn zêdetir bûye, nan nema xweş heye, şekir nema xweş heye. Her wekî dî jî her xwepêşandanek derdiketin ji bo doza zarokê xwe yê revandî yê biçûk bikin di pêşiya bîroya Yekîtiya Netewan hatin çewsandin, hatin binçavkirin. Ez wek jornalîstekî wexta lê dinerim çendî gef li du kanalên Kurdî kirin, li Rodaw kirin, li Kurdistan 24 kirin. Çend kesên rewşenbîr û ragihandin an peyamnêr an jî rojnamevan hatin binçavkirin. Çend kesên em bêjin çalak yê ku ser Facebooka dinivîsandin û rexna rêveberiya xweser dikirin, çendî gef li wa hatin kirin, çendî tehdîd kirin, çendî wa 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 êşandin bi xebera, bi sixêfa, bi dicûna. Her wekî di jî yanî îro ro em dibînin çi kesên ku çalak e dixwazin karekî bikin li hundirê welat ew di bin binçav dibe. Yanî ev hemî kar wexta yek datîne ber çavê xwe helwesta kurdî xweş dizane ku helwesta xerab e. Yanî li vir xwişka me Fatma taban silav û rêz ji hemî kesên ku komentarê xwe ne nivîsandinin. Silav û rêz ji bo we tevayî û bêguman em ê pirsê we jî berbiçav bistînin. Pirsekê xweş dike dibe hîn jî hêviya we heye Hûn wek ENKS an jî wek partiyên Encûmena Niştimanî Kurdî hêviya we heye ku di pêşerojê de hûn karibin rêkeftinekê li gel partiyên PYD, PYD û partiyên pêvgirêdayî ji ber ku mesele hemî ne ew in, mesele PKK ye, PKK di vê meseleyê de ye. Heta ana jî hêviya we heye ku di vê pêşerojê de hûn karin bibin yek deng. Yani ez karim vê bêjim di nerîna pêşî yani ya berbiçav de na bi rastî. Ille nerînek dî heye berî ana jimanî bû ziman hege çareserkirinek ji bo kêşa Sûrî bi gelemperî çêbibe wê demê cihê PKK nemayê namîne li Sûrî wê PYD wek PYD wek partiyek Kurdê Sûrî bimîne wê demê karibe mesela Kurd û Kurd hege em bêjin bi partiyê xwe yên klasîk ê kevin û PYD karibe bibin yek yek deng. Ez li vir rawedostim ji bo ku em dema dem bidim baştir. Belê, belê. Ez ê ez ê werim ba birêz Rêzan. Birêz Rêzan wek enekese ya jî wek aliyekî siyasî em na niha aliyê din ê bêlin li wî alî em behsa xwe bikin pêşî. Tu dikarî yek projeyekî we wek enekese ku hûn bêjin 2021 we dabû pêşiya xwe û we bi cî aniye û em pê kêfxweş bûne. Bi rastî yanî yanî ew kak Abdulbaqî tiştin gelek xweş anîn ziman. Ez ê ji gotina mamosta Abdulbaqî dest pê bikim. Projeyê me yî serekî ew bû ku em bikaribin yanî ew danûstandina me bi PYD re herê berdewamkirin. Ji ber bi rastî rewşa Encûmena Niştimanî Kurdî rewşa wê ji di aliya ve gelek zehmetî di aliyê wê de dibê. Ji alîkî ve PYD gelek zehmetiya li pêşiya wê didênê. Encûmena Niştimanî Kurdî bîrûyê wê na têne şewtandin. Çi karê ku bixwazê bikê tim û tim astenga li pêşiya wê didênin. Tim û tim şerê wa di ragihandina de tê kirin. Hevalê wan têne girtin. Yanî zehmetîn gelek mezin di pêşiya Encûmena Niştimanî Kurdî de didênin. Nexastim wextê ku bixwazê heta pêş xwepêşandanekê bikê, xwepêşandanekê ew xwepêşandan tim û tim wê li pêşiya wê nakê derkevin, ev ciwanên şoreşger wê bixwazin wan xwepêşandana tim û tim xera bikin. Baweriya min de li ev alîk dihêlê gi Encûmena Niştimanî Kurdî li cem heta li cem Îtîlafê jî kê zeîf bibê. Ev reng. Dihêlê ku nikaribe xwedî hêz bê li cem îtîlafê. Û ev sedemeka ku îtîlaf jî kê wê wa binpêkirinê ku di bin hundirê Efrînê de yan Serêkaniyê de nehêlê hew hew hev berî kêlîkê me behsa hevpeymanekê kir yan jî rûniştinin bûn di navbera Encûmena Niştimanî Kurdî û Îtîlafê ji bo ku van tiştê van binpêkirinê ku di hundirê Efrînê û Serêkaniyê de dibin ew bi ew Ew hevpeyman heta niha neçûwe sêrî ji ber ji her du aliya ve dext lê tê kirin. Ji her du ala dext Encûmena Niştimanî Kurdî tê kirin. Encûmen ev sedemek e yê ku ew projeyê wê nehêlê ku tu proje karibe pêk bêne ser erdê. Ji alîkî ve Ew layingerê Encûmena Niştimanî Kurdî piraniya wa li derveyî welat in. Ew ji ber ew leşkeriya neçar ya ku pêk anî, ji ber girtinên siyasî, ji ber revandina zaroka, ji ber ji ber ji ber ew dextê siyasî li ser Partiya Encûmena Niştimanî Kurdî ev hemû sedem bûn yê ku ew gelekî zeîf kir. Xwest wênakê gelekî zeîf bike, lawaz bike. Ev tiştê hanakê bandorek gelek xirab projeyê wê kir. Li cem me wek Encûmena Niştimanî Kurdî ne cara yekemîn e em û PYD'ê em dikevina hevpeymana de. Hevpeymana Hewlêra yek hebû, Hewlêra dido hebû, Dihok hebû. Me çiqasî hewldan kirine ku em karibin yekrêzî Kurdî çêbibê. Em ne ku em PYD'ê nas nakin. Em PYD'ê baş nas dikin û em PKK'ê jî baş nas dikin. Em dizanin îro ew şiwanê ciwanên şorişger ne destekê PYD'ê ne, destekê Qendîlê ne, destekê PKK ne. Ew li wê dê ne bi tenê ge karibin hemû hewldanê ji bo yekrêziyê xera bikin. Ji hemû rengê astenga li pêşiya Encûmena Niştimanî Kurdî çêbikin. Hemû rengê astenga li pêşiya danûstandinê çêbikin. Dema dawî piştî gi piştî gi sefîrê Amerîkî hatin Rojavayê Kurdistanê û jinek dundrê wê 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 nûnere nûnertiya nû dihate danîn ew jin yek gelek ji Kurdan hez dike û gelek hêviyê wê bi Kurda re hene karibê Kurda bike yek û karibin Kurd xwedî rol bin pêşeroja Sûrî de. Destpêka wêna civata yekemîn gi çê kirin bi Encûmena Niştimanî Kurdî re û dûv re bi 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 Partiya Yekîtiya Niştimanî Kurdî re yan PYD yan li ser wa ew civat hate lidarxistin û ji war proje hebû gi ew danûstandin berdewam bibin, me dît çi hat çêbû. Yekemîn dest pê kirin zarok revandin. Di dua hatin bîroyê Roja Ala Kurdistanê Ala Kurdistanê şewitandin. Bîroya Encûmena Niştimanî Kurdî li Dirbêsiyê şewitandin û êrîşî dergehê Sêmalka kirin ji bo ku rê bigirin li ber va hemû va danûstandina. Mebest ji van tiştê hene ev rengek gelek dextek gelek mezin li Encûmena Niştimanî tê kirin. Yê me, hêviyê me yê herî mezin ew in ku Emrîkî xwedî rol bin di va danûstandine de. Ji ber ew yê ku ji roja yekemîn e piştgêriya vê danûstandinê dikin. Ew in yê ku vê danûstandina bi rê ve dibin. Hêviya me ew e ku ew xwedî rol bin. Ew karibin dextê bikin li li PYD'ê ku karibin van astenga li pêşiya danûstandina rawestênin. Proja me yê serekî ew e em ê çilo karibin Ya me çawa karibin menesekê li halê xwe kurd çêbikin bê ku ev danûstandin here sêrî. Yanî bi rastî gelek zehmet e. Îro rewşa kurdî Rojavayê Kurdistanê wê gelkî jî zehmet be, gelek asteng pêşiya wê nakê derkevin, gava PYD berdewam bê di va siyasatê xwe de wê nikaribe heta Encûmena Niştimanî Kurdî wek proje wê nikaribe bibe sêrî. Em ev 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 şeş sala me nikariye Kongreyê Encûmena Niştimanî Kurdî girêdin. Gelo çima? Ji ber bi rastî me tirsînek gelek mezin li cem me hene. Çilo me kongreyê dawî me dixwest girêdin çilo hatin hilweşandin nehiştin ku ew kongir herê sêwî ew di wê bahweriyê de ne jî kê yanî gava em bixwazin ku em kongrê me li dar kevê ew kongir jî ne hilweşênin. Ev e yek desthilat weke desthilata PYD'ê û bi ser PKK'ê ve girêdayî ye û tim jî kê ecindatê van dewleta dimeşênê, ez di wê bahweriyê de me wê tim û tim astenga çê bikê û dextê li Encûmena Niştimanî Kurdî bikê ku ne xwedî rol bê di pêşeroja Sûrî de yan heta ne xwedî rol bê di nav opozisyonê de jî kê. Belê gelek spas. Birêz doktor em bira. Birêz Rêza hinekî bêna xwe bide em li viya lê xeber din. Niha ew helbet sebebê xwe gotin. Di siyasetê de bi qasî ê dewleta de projeyê wan e A heye, B heye, C heye, D heye nizam bi rê ve diçe. A nebû B bi kar tîne, B nebû C bi kar tîne, C nebû nizam ev ê dinê xala dinê bi kar tînin. Lê bi awayê ku birêz Rêzan Şêxmûs dibêje yanî bêçar bûne tu herfekî nemaye ku bikin. Eva di siyasetê de çiqasa rast e yek. A duduya jî ez dixwazim em bizvirin hevpeyman û hêzên din ên ku li Rojavayê Kurdistanê ye, Rûsyayê û Tirkiyeyê û Îran û nizam çi ye. Em bizvirin siyaseta wan, em hema ji Amerîka ve dest pê bikin. Bi rastî îro tamam pêşî de Amerîka wiha bû nizam çi bû piştê Afganistan Kurd tirsiyan gelo ew rast bû piştê Bîden siyasetekî din hate hem Rojhilata Navîn bi giştî û taybet li Rojavayê Kurdistanê jî siyaseta Amerîka anha bi giştî ji bo Kurda li gor berjewendiyê xwe be jî çi ye? Berî ez bêm ser peywendiya Amerîka û çend em bêjin di xizmeta em bêjin planê Kurda de ya na piştgiriya wan ji Kurda re wê bigê kuî de du gotin li ser tiştê kak Rêzan got. Baweriya min de gava ku mere siyasetê dike mere bejna hemû zehmetiyê ku hene ê navxwe û derve û herêmê kişi me dertîn ber çavê xwe. Gava dibêje eba han ev zehmetiya me hişt em malê rûnên yan ji tişkî nekin yan ji wek pirsa te ew bû plana we A, B, C ew çi bû? Mum yanî ne rexne eva hanê dibêje bi îngilîzî, fransî bi hemû zimana constat yanî eva han em ne jem xwe dibêjin em ne şirove dikin eva em dibînin wek tiştê qewimî. Baweriya min de gerek van tiştana em yanî ji bo audisyona kurdî tê qebûlkirin. Yanî tu bêje wela zehmet in ev cahila nexistin qirka me û nehêle em kar bikin tê yanî qebûlkirin. Lê ev kelemê biçûk em bêjin şoriş ev çi dibin ciwanê şorişger bin nizam çi bin van tiştên berê hebûn tim hene di nav Kurda de li Başûr hebûn li Rojhilat hebûn li Bakur li Bakur heye li Hemî derê heye belê. Lê nekin vê problema xwe reqem yek li vê kelemê ranewestin. Eva hanê rast e ez nabê kêm nabînim. Lê mademê hûn ê ewil nav xwe de nikarin çareser bikin, yanî nizanim em ê çi bêjin yani. Him eva hanê min xwest tenê tealîqek biçûk ew bêjin gotina kak Rêzan. Taban hurmeta min û rêza min gelekî ji gotina wî ro eva sebeb in lakin nabe ku bibe justifikasyon, justification yani nabe ku bibe tebrîr. Ser mesela Amerîka Wek me dî yanî Biden di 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 wek bêje kampanya a xwedê a gava berî bibe serok bi eşkere got yanî ez ê bikim wek bêje Erdogan poşman bibe li hemû van kirinên xwe dij bi Kurdan. Siyasetek tûj, sert û ron eşkere hebû û heye jî. Lakin gava got tu bibînî mesela Kurd Ka beramberî wê siyaseta xwe gibajê wê çi bi dest xîne, hemû tiştî winda bike, ev hanê hinekî dibe rîskek gelek mezin. Yanî ew jî serokê welatekî wek Amerîka çend cara berî niha mesela ew bi Blinken bi wezîrê bergiriya wan bi Kurdistanê baş ji nêzîk ve nas dikin û dişopînin. Yanî gava siyaseta wan a realîst a ku hebû û heye Kêmek ew ji wek bêjê hinekî dereng dimîne hinekî naçe serî dîsî jî em in yanî em gava dibînî wellahî ka ez pişta xwe bi kê girêdim. Ev ê got ez dirim alîkariya wan dikim wek ana kak Rêzan got yanî xwe bi xwe ketine pê xîra hevdû em ê em ê çikî me tune em li wir dibin. Kurtî bê gotin çi bi Amerîka re bê çi bi Rûsya re bê çi van welatê mezin welatê Ewropî re yanî pêwîst e em bi ne bi awakî em bêjin çi dibêjin spontanê yanî wela ana hat bîra min ez bêjim û min got û wê audisyona min ê kurdî a rojava bawer bikin û hinekî jî bi em ê berdewam bikin. Gerekê mane û hicet û bahanê ê ilmî destê me de hebin ê ku bê em karibin wek bêjê Ne tenê cewaba van me tiştê qonaxa îro bidin, em karibin. Bersiva a wî bêjê rêvekirinê û pêşketinê vekin. Barê Amûdê yani tiştekî pir tebîî ye ku em Amerîka jî hinekî hinekî paş keve. Do hevalekî min dostekî belkî ew jî ana li me temaşe dike Sirwan Quço meqalek gelek bi îngilîzî gelek xweş nivisandibû. Ino çima Kurd bi awakî giştî ji van em bêjin opozisyona Sûrî cuda nerîna wan, helsengandina wan ji Îslamê û ji em bêjin Partiya Îslamî re ne. Tiştekî gelekî balkêş bû. Ême em bi xwe li van tiştan nanarin. Ev tişta gelek giring e, gelek muhim e. Ewropa giştik di qelaqê de ye. Zanin, dixwazin zanibin kelo em nav Kurdan de meseleyê Îslamî û dîn çiqasî xurt e ya çiqasî wek qels e, çiqasî Kurd dikaribin wê bi ser kevin di van em bêjin van cengê nav xwe de. Yanî Xwezî ê me em guh bidin wak roşenbîrê xwe ê ku carna bi çavê em bêjin hinekî dîtir bêtir objektîv li me temaşe dikin û hinek wek bêjê çi dibêje encamên ciwan xweş jê derdixînin. Belê. Belê birêz Abdulbaqî. Belê. Pirsê te ya jî belkî têbiniyê te. Ez dixwazim tiştekî ser rola Amerîka li herêmê biaxivim. Belê. Yani hertim ew dibêje yani dema ku li Hesedê dinere an jî Qesed bi erebî jêr tê gotin Quwa Sûrê Demokratiyê ew dibîne wek leşkerên dibin daxwazê li hemberî pera dişxulin yani wek çawa berê grûpê xwe tanînan eskerê xwe tanîye ku pere dawa şer bikin ji dêvla eskerê xwe yê fermî îro ro va dibînin li wê li wa dinerin. Lê berê nerînek Amerîka di mesela Kurdî jî heye bêguman. Yanî ew hertim serbora Kurdistana Başûr berbiçav e. Çawa Partî Demokratî Kurdistanê Iraq û Îtîhad Yekîtiya Nîştimanî Kurdistanî gihand hev. Ew jî lê dinerê dibe belkî ev nimûzecê îro ro li Rojavayê Kurdistan dijbe wî wê nimûneya li hundirê Başûrî Kurdistan û kar wa bigihîne hev û karibe bigihê bibe wek bingehek gelêrî jêre yanî ro mesela wexta li Amerîka Emrîkî li li Bexdê kesên Iraqî dibêjin bela Amerîka ji vir derkeve. Ew hez nake vê bibihîze. Yanî wexta ew dibe ew dimîne li vê herêmê ew gel jî gelê li hundir Kurd bin wel Ereb bin wel Suryan bin wa bin ew dixwaze wa jî wek piştevanîkê ji xwe re bibîne bigihên hev karibin tiştekî qezenc bikin mafekî Kurda bi dest bixînin yani ev helwesta wê di rêkeftina di navbera ENKS û PYD'ê Erê belkî em lê dinerin min nerînek netewî lê belê ew lê naner nerînek netewî ew lê dinerê wek nerînek û ev gelê vir in yanî xelkê vê kes vê herêmê nin karibin bibe rojeke ji roja piştî ji me ve dijî me dernakevin dema ku em baş em li vir bimînin. Lê bêguman jî yanî siyaseta Amerîka li herêmê gelek şax û paqê wê henin berî her tiştî dijî projeya Îraniyayê Berî ana min gotî ji bo ew wek dibêjin kevana şîî li dar nekeve. Li ber Tirka jî disekine wek gelkî zêdekariyanek li nigê xwe navêje zêdî hecmê xwe. Li wir mayî jî wek Rûs çênabe Rûs li wir tenê bimînin û ew ne li wir be. Her wekî din jî ew di pêşerojê kare bike kêşa Sûrî li hemberî kêşa Ukraynî. Yani gelek sîstem, gelek tişt di bala Amerîka de hene wexta li herêmekê dimîne. Yani ew gelek sînaryo li cem wê hene, gelek fakter li cem wê hene da ku bimînin li wê herêmê. Mebesta min jê ew e, ew dixwaze Kurda bigihîne hev, bêguman sûdeya Kurda tê de ye, lê belê sûdeya herî mezin ji bo wê pêşerojê, pêşerojê wek bingehek gelêrî li wê herêmê. Belê. Belê. Gelek spas. Birêz Rêzan em werin carin siyaseta Rusya me siyaseta Amerîka ji birêz Doktor Ridwan pirs kir. Merin siyaseta Rusya û ê ew ki hevpeymaniya wan û ê Sûriye û her wiha çend roj berê 10 roj berê niha dîsa li Astana civînekî çêkirin. Sûriye bi ew tê de Rûsya, Tirkiye, Îran ewna tev li wê civiyan li wê carekî din sond xwarin bi ew ki bi eşkere di beyana wan de heye ku dibêje em ê xaka Sûriyê tev biparêzin, yekîtiya Sûriyê biparêzin û Sûriye wek dem. xwe yê berê dîsa bimîne û em ê hewl bidin ku 2022 diya da van kêmasî ew ciyê ku niha ji 70% niha destê rejîmê de ye, 30% jî destê ew ê Kurda û ew kê de ye, ew jî ji destê wan bistîne û werhasil dîsa Sûriyekî wek berê destê Beşar de ew bikin. Lê di wê navbeynî de ENKS jî bi Sûriyê re bi ew kê re çiye navê Rûsya re diçe diaxive siyaset dike dîplomasî dike her wiha ENKS çiye navê ev ê dina rêvebiriya xweser ya jî HSD ewana jî diçin ew dikin Rûsya ji wan re çi dibêje Rûsya ji Sûriyê re çi dibêje ji Tirkiyê re çi dibêje siyaseta wî çi ye li hember Kurda û li hember ew li gor li gor we li gor siyaseta Rojavayê Kurdistanê. Bi rastî em weka Encûmena Niştimanî Kurdî belkî em di civat di îsal de bi Rûsya re hatine girêdan û ew civat taybet ji bo rewşa Kurdî ye. Em dizanin yanî ji roja yekemîn de ku şoreşa Sûrî dest pê kir tim û tim Rûsya alîgirê rejîma Beşar el-Esed e û alîgira ge berdewamkirina vê rejîmê ye. Tevlû çiqasî kuştin çêbûye, çiqasî wêrankirin hatiye kirin û çiqasî penaberî çêbûye, çiqasî rewşa Sûrî bi tevayî bi şûn de ketiye. Îro Sûrî em dizanin belkî yekemîn belkî ji wan dewletê nêzîk trîn ku nav lê werê kirin dewletek faşil di alemê de. Tevlû lojîkê berdewama Rûs ji yanî alîkariya xwe, piştgêriya xwe ji rejîmê re. Lê nayê wê watê gi em wek Kurd danûstandinê bi Rûsar nekin. Bêguman ji bo di bin vê di bin vê prensîpê de danûstandinê me wek Encûmena Niştimanî Kurdî berdewam in bi Rûsa re. Wextê gi em bi Rûsa rûniştin hişkera ji me re dibêjin gereka win îro bikevne têkildar bin bi bi rejîmê re, bikevne danûstandina bi rejîmê re û xwe dûrxin ji îtîla ji ji opozisyonê. Ew yanî doza serekî yanî karê serekî yê ku îro rûs dikin di vê mijarê de. Mijara ku danûstandina kurdî bi rejîmê re bê, çi ji aliyê ENKSê bê û ew dextin gelek cara jî kirina li li Hesedê li Qesedê jî kê ku ew karibin danûstandina bi rejîmê re bikin. Mebesta wa çi ya? Mebesta Rûsya tim û tim vê dixwazê ge Yanî berdewamkirina vê rejîmê, berdewamkirina Sûrî di bin xaka rejîmê de ew ser vî esasî karê xwe dike. Berî niha em dizanin yanî ezmûn yan ezmûna yanî guhate kirin di hundirê Sûrî de nimûne ew tiştê ku li Idlibê li Zer'a çêbû, tiştê ku li Şamê çêbû, hemû karê ku Rûsa kirina, hemû şiklê şêweyê kar di wî mijarî de bû ku xelkê bibê li cem rejîmê. Em baş vê dizanin. Lê em dizanin jî kê yanî ew heta niha ev irtîbak yanî ev nezelaliya nerînên Emrîkî di rewşa Sûrî bi tevayî de û nexasim li Kurdistanê ew dihêlê ke Rûs bêhtir bi hêz bûn karê xwe di hundirê Sûrî de bike. Em dizanin yanî ew civata ki çê bû di hundirê Esetana de her sê dewlet wek Rûsya û Tirk û Îran her sê dewlet tim yanî ev ne civata yekemîn e, civata her gav e û ew daxuyaniya her gav e, tiştekî nû di va civata de tune ye. Ji ber ez dixwazim vê bibêjim, tiştê giring di hundirê van civata bi tevayî de ew e, yanî ev dewletê ku îro li hundirê Sûrî cih digirin, hek Emrîkî bin yan Rûs be yan Îran be yan Tirk be yan Îsraîlî be, ev dewlet Ti proje li cem wan nîne çareseriyeke siyasî ji rewşa Sûrî bi tevayî re li gor û gor yanî ew di do do pênc çar ya ku berê û in daniya yanî yanî ez di wê baweriyê de me tim û tim her dewletek ji vana kê rengê şêweyê karê xwe yê ku îro Sûrî de dikê yanî ew rêveberiya krîzê dikê her yekî li gor bercewendiyê xwe rêveberiya krîza Sûrî dikê ji ber vê jî kê ez bawer dikim Rûs. Yanî belkî bêhtirîn dewlet ya ku nerîna wê zelal e, hişkere ye. Yanî ew dixwaze ku Sûrî kontrol bike, dixwaze ku Sûrî hemû di bin bin kontrola wê de bê û rejîm cih ser seraserî Sûrî bigire. Ew ser vî esasî karê xwe dike û ew danûstandinê ku dewleta heke bi Kurda re bê, heke bi van opozisyonê re bê di vî mijarî de. Ji ber vê jî kê ez di wê bahweriyê de ma ya giring ew a ge Kurd karibin di vê dema ha de danûstandinê wa berdewam bin heke bi Rûsa re bin, heke bi bi Amerîkiya re bin û karibin heke bi Ewropiya re bin bêhtirîn yanî di pêşeroja Sûrî wê ti çareserî ji rewşa Sûrî bi tevayî re tine bê ku çareseriyeke siyasî ji rewşa Kurdî re tine bê û ser vê astê jî kê Encûmena Niştimanî karê xwe dike. Fa wextê ke min got, min got ew proje yanî tiştê ku wek encûmen daniye pêşiya xwe gelek asteng pêşiya me derdikevin, nayê wê watê ku Encûmena Niştimanî karê xwe rawestandiye yan jî li malê xwe rûniştine, na ebeden ne bi ne bi vî rengî ye. Encûmena Niştimanî Kurdî berî vê li Amerîka bû, berî wê hatiye Ewropa, berî wê danûstandin bi Rûsa re kirine, berê danûstandin bi Tirka re kirine, danûstandinê wê û karê wê berdewam e. Lê tişta herî giring ê ku em dibînin ge Kurd karibin li hevdû bikin û karibin bi rastî yanî yanî levhatinek çêbibe yanî ew levhatin jî kê em di wê baweriyê de ne ge Emrîkî nikaribe dexteke yanî mezin li ser PYD bike ew danûstandin jî naçê sêrî lê em ê tim em ê karê xwe berdewam bikin di yanî li gor baweriyê xwe û em di wê baweriyê de ne jî kê ge pêşeroj wê yanî zehmetî wê gelek pêşiya me de hebin lê mê karê xwe mê berdewam bikin. Belê gelek spas birêz rêzan. Ez ê cardin îca bizvirim dîsa ba doktor. Doktor Rûsya em tev zanin siyaseta wî eva saetekî em behsa siyaseta wî jî dikin helbet hemî di nav de ye. Lê di hemî civînê xwe de em bêjin temam wextê xwe de li Tirkiyê glopa kesk vê xist, Tirkiye hat kete wê, ew çax Kurd li wê bûn, Amerîka dixwest di wê de xetekî çêbike, paşê guhertin li hev kirin bi Amerîka re, Tirkiye anîn xistine wê, lê hem dibêjin em ê xaka Sûriyê biparêzin, diçin di civîna xwe de li Astana 10 roj berê em ê xaka Sûriyê biparêzin, sînorê biparêzin, nizam çi bikin, lê Tirkiye hê jî di wê de ye, Rûsya çima rê bide Tirkiye ku niha çima madem Sûriye hazir e ku bikeve wê wê derê îdare bike, çima Tirkiye jê dernaxe ji wê? Rûsya çima ew kek nîşan nade? Pirsa te gelek pirs nav de ne. Belê. Ez ê hewl bidim nizam ana ê golme temaşe dikin çiqasî vê stîlê vê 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 danûstandinê ji ber gelek pirsa bi hevdûr e wek bêje dikin yek pirs helwest helwesta Rûsya berê her tiştê ez dixwazim vê nîşan bidim. Belê. Ev 43 salê me ez Rûsya me. Yani ne her bidamî yani 43 sala berê ha ez hatim Rûsya û kêmek bijî ez berdewam siyaseta wan dişopînim. Belê. Ji bo destpêka şorişa Sûrî de Meha şeşa de yanî neh Antalya çêbû, ez tev şandekê ji Antalya em hatin Rûsyê. Şanda me hat pêşwazîkirin, me dawa roxandina rejîmê kir. Ew rejîma ana hûn giş dibêjin dixwaze wek dibêje biparêze û bihêle. Rûsya dixwaze wan biparêze û piştgiriya wan dike. Em hatin ji me pirsîn Serokê Sînata Rûsya Margîlov û Baqlê min navê wî. Gava em neh rûniştin ji me re dibêje ev sefa ku hûn lê rûniştine, ev cihê ku hûn lê rûniştine îro do çi dibêjin caliya a Yahûdî a Cihû a Cihûyê Rûsya li şena we bûn. Yanî muxatibê me ê ku ez bi do bi wan Min qise dikir cihûyê vê de bûn. Ewan zanîbû ku hûn ê bên, hatin wek bêjê tirsan me tirsiyê xwe bînin ziman. Mebesta em jê çi ev tiştê hanî min gelek car jîn dî jî gotî ez vê dubare dikim ji ber gelek watedar e. Gava ku em nizanibin Rûsya ji bo çi û çawa anha mesela çavê xwe digire gava ku Îsraîl li Sûriye dixîne. Sûriye ku ew wê diparêze. Çawa dihêle ku Tirk têkevin Efrînê. Hemû van yani Rûsya li wir e û gava dixwaze jî rê vedike ji wan kesê ku dixwaze muqabilî çi ew jî hemû tişt em zanin. Gava ku tu ji dûr ve carekê wek bêjin nav van bûyera dixwînin me re hûrgiliyê wê nizanin. Bi gelek cara ke min war dayî sendî em van pirsana ji wan dikin mixabin ême siyasetmedarê me ew qasî li me guhdarî dikin yan jî guhdarî nakin. Ew damsendina me bûyî hawî yanî em ker û lal in hevdûr in ne didin stînin ne fêm dikin û ne jî ji wan re lazim e. Em bêjin ew kesê ê ku şarezan dibî war. Mebesta min tê de. Di mutemerê Soçî de 2018 de meha yekê Kurd nehatin. Kurdê ku has xwestin bên di riya koalîsyonê re, îtîlafê re, hatin bi Ehmed Tamer hatin. Ew jî gava ku ketin nav metar, ketin nav bajêr, newala hatin heta bînayeta a ku mutemer rê çêbû. Gotin walla ji ber ew lozingê giştik ê Sûriya nû bijî be dostaniya Sûriya û Rûsya û za çi got evana hebin em di bin van yafta de di bin van lozinga de rûnanî. Sola xwe ji nîga xwe danî xist ber serê xwe û raza li wê de heya sibê vegeriya bi eynî teyareyê jî sibê vegeriya şûn de. Ême yanî ême wê çaxê li ku bûn? Ê ku çûn hinek ji nav rejîm hatibûn, ê ji rejîma Sûrî ê Kurd bûn bi jêza xwe wek perwî em nava nabêjin. Û ê ku diriya xwe yê xas jî hatibûn. Ême Yani dîsî jî li vir dixwazim bêjim çiqasî îhtîmam, çiqasî bayixdan bi wê bi wê rê hebû. Gava ki ê ê Rûsya Leon bi min re wek hevpeyvîn çêkir, got got ez anek ji herim ji hevalê xwe rojnamanûsa re bêjim wela kurdek hatî, kurdê serbixwe hatî vê de, got ana wê giş bi hicûmê te bikin, wê giş bên ser te de. Û fi'len jî wilo bû. Yani giş dixwestin ka eva Çima Kurd tune ne? Xelk dibihîzin walla wan şer dikin, wan zan çi dikin, Amerîka pişta wan e û kar kwîn e. Heger bi çi hawakî ji hawakî ji hawa bijî go gotina wan bînin ser ziman, gotina wan bigihînin millet. Yanî nemînin ji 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 rûdawan nemînin, ji dan sindinê nemînin. Mebesta min dîsê di vir de. Heta gava mesela proja a konstîtusyonê, a çi dibêjin, a destûrê. Destûra ku Rûsya danî navê wê destûra di nav hundirê wê destûrê de mafê çarenûsiya hukmê zatî otonomî ji bo Kurda hatibû destnîşan kirin. Gava helanîn hîç Kurda kesek dengê xwe nekir. Neçûn ne jî kirin em bêjin qerebalix yan jî nekirin kêşe. Xwedê ew ew kongra a ku Soçî bû 2018 navê kongra neteweyên Sûriye bû. Baş bala xwe bidinê. Kongra Neteweyên Sûriye berî ku bi navê bê guhertin. Îtîlafê û hemû kiştika hemû rexmen ku nehatin jî beşdarî jî nekirin lê berî ku danûstandinê bikin digotin vêya biguherin û guhertin. Bi Rûsa guhertin. Lê ême dîsa kesek tune nebû. Yani gava tu van tiştan dîtin dînin ber çav ew ê ku tiştê ku dikin Lê sar dibin. Rûs bin, Amerîkî bin, kî bin, Ewropî bin lê sar dibin. Wê wê wek bêje feedbacka Kurdî nabînin. Ew cismekî goge bejin re tu lê dixîn wilo redfe'l tune. Yani hîç hîç tiştek tune ku bide kir wekî nerazîne. Mesela Efrînê. Mesela Efrîn min ji wan pirsî yani hema wê demê jî me cêgerê wezîrê xaricî dî min nivisan jî ser û hemû kes dizane yani we çaxê min jêr got min got ev çi ye ji bo çi wewa kir got got çîroka yê gelek xelas nabe bi rojkê dî dua di saeta ez wî mal ser ji min dibêjî dibê me ji wan gotî cilê bera hûn cilê Sûriya xwe kin yan jî ala Sûrî hildin em gelek çi gotin dûr sîpan hemû ji xistin teyara xwe Anîn ji pêr danûstandin mebesta me em dê ne danûstandinê xwe bi ser dikevin ne fêm dikin helwestan baweriya me eva hanê çikî pir zatî ye. Yanî dîs tînî bîra me ro ew kelem û kêşeyê Kurda gi hebûn di tarîxê de di mêjûyê de gava hîna hîna serhildana Araratê Agirî gava ku Kurda û Ermeniya dostanî danîn got kî wê çi bike Ê Kurda gotin em ê şer û wek bêje bi çek bi çeka em ê şer bikin ê û ti li nivîsek jî tune bû. Yani alê katibe jî a got karibe pê beyanê xwe derxînin bi reşûrê xwe derxînin tune bû. Yani em em dîsî jî di wê xelekê de em dişkên. Baweriya min de gerek em lêvegerekê cidî. Gelekî cidî li xwe vegerin bêjin ka em di ku dişkestinê di çi qada de em hazir in çi qada de em ne hazir in û em karibin wek bêje heger bi kêmanî em wan kêm û kurtiyan wan metebata em çareser nakin em nekin em ê nikaribin berdewam bikin û ne ji wê dengê me her kesî yan ji ber wilo em dibêjin gava kêm û kurtiyê me hebe em nek rexna dikin rexne ji bo rexna rêz û îhtîrama min ji hemû wan partiyê biçûk û mezin re. Lakin gava ku tu bê a dawî tu bêjî salane wek ana pirsa te ewil ka we çi kir, çi heye, çi tune, tu bixwaze nexwaze tê bêjî wellahî tiştek pêş neketiye. Rast e roşenbîrê me jî ne rêxist rêx xwe rêk nexistine. Bes bi kêmanî ew dengê gehenê, dengê safî, dengê xwe nefirotine, dengê ku neçûne aliyê dîtir, ê ku manê hîne di qadên de din xizmetê dikin, wan xwedî derkevin. Yani ne ez ê herim bigerim walla war ka ez ê ji we re çi bikim. Gava tu dibêjî jî li ser da em televîzyonekê bê ser daniştinekê bê rûniştinekê bê tu wan dibêjî jî dibêjin walla ev aya dixwaze belkî şûna min bigire yan jî wek bêje yani mebesta me zor mixabin kak Mirza. Em e mesela subjektîv zatî xwexweyî nav me de Heger em vê nikaribin çareser bikin, nebînin, em ê nikaribin ê dervê xwe çareser bikin. Yani baweriya min ev e. Îja Rûsya jî ez qet piştgiriya wan nakim. Û min di yek ji van li RIA Novosti de di a got got tabi'ê Wezareta Derve yê. Min vekirî ji wan got, min got hûn û Amerîkî her du du welatê federal in, hûn ji ber zima ji ber Tirka fedî dikin gotina federaliyetê bêjin. Ne tenê ji bo dostê xwe yê nêzîkî we wek Sûriye, hûn newêrin gotina federaliyetê bi kar bînin. Ji min dibêjin ma gava em ne em ê çêkin. Gava xwe bi xwe Sûrî bi xwe naxwazin, ev dibe kêşa we ne kêşa me yê. Em federalî ji bo xwe dixwazin. Em otonomî gava me ji wer xwest otonomî em cem xwe cî bi cî dikin. Yanî em mentiqê wan heta dawî nizanin û gava ku em tiştê ji derve dibihîzin rast em dîsî jî gunê wan em wek bêje justîfeye nakin. Yani Rûsa ji ê me zêdeyî carekê min ji wan gotî bi nivîsandin jî heta di Taze jî di nivîsand got 5 6 cara Rûsa ez gotina xiyanetê bi kar naynim lê yani pişta xwe dan Kurdan gava dihat xwestin pişta wan bigirin li pişta wan xistin û bi destê dijminê wan girt û her carê ji hiceta wan gelekî xurt bû. Dîsa ez dubare dikim ez nabêjim rast bûn lê hicetê wan xurt bû. Ji 23 de gava ku Kurdistana Sor çêbû heya Mehabadê heya şorişa Berzaniyê Nemir tim li aliyê dî disekinîn. Tim li aliyê disekinîn ê me ji me zimanê me em a xwe negihandî wan. Min dirêj kir bigore. Gelek spas bo şîroveyê te Doktor belê. Başıysa em server nas serî bo. Parazît dikeve navê problem tune ji dervay me ye. Mamosta Elbaqî tu ew kê te heye ege ege nebe em ê derbazê 2022 diya bibin li ser wî jî hinek biaxivin çunkî wextê me ê pêkî pêşve çûye. Belê ez dixwazim bes ser mesela rola Rûsya li li Sûriya ez hinekî şirove bikim. Bêguman her du mamostan tişten gelek balkêş gotin. Ez dibêjim Rûsya hertim li siyasetekê digere li hemberî Amerîka. Eger bes yanî pêşa xelkê be Li bin masê em tev dizanin çendî pêwendiyên Rûsya û Amerîka henin û planên wayî taybet henin. Lê belê hertim Rûsya dixwaze Tirkiya û Îran bîne û Astana li dar xe. Ew mebesta wê jê ku li Astana li hemberî Cinêv tesbît bike. Nivayê ev xwediyê faktorên henin Tirkiyeyê û Îran in destê wan gelkî dirêj e di Sûriyeyê de û ev heger me çareser kir mesele çareser dibe. Her wekî dî jî yanî Rûsya em dizanin rejîmê diparêze, îro ro dixwaze hemî xaka ji bin destê ku rejîmê derketiye jî lê vegerînin bi rengekî ji renga. Bêguman em siyaseta Rûsya dizanin siyaseta xapînok e. Yanî berê ez karim vê bêjim yanî hinekî beneke sêr digot ka wer hege tu rejîmê li hev bikin belkî tiştekî baş hûn dest bixînin. Paşre digiya rêveberiya xweser digot ka werin hûn û rejîmê li hev dû vegerin wek berê û karibin tiştekî bi dest bixînin wê baş be. Vê dema dawî tiştekî balkêş çêbûye di navbera em bêjin Rûsya û heta rêveberiya xweser. Rêveberiya xweser nema lê dinerin wek terefekî, wek hêzekê. Ew lê der wek du hêza. Hêzek heye em bêjin PYD xwe nêzîkî Emrîkana dibînin û dixwazin nerîna xwe bigihînin Ewropiyan nema elaqeta xwe ji rejîmê bînin ji ber rejîm rejîmek diktator e, rejîmek miletê Sûrî gelkê êşandiye, miletê Kurd êşandiye. Li hember wê PKK heye di holê de ew beşê di duwa an hêza di duwa dixwazin wê nêzîkî xwe bike, nêzîkî ji ber zaten ew rejîm gelek peywendiyên wayî dîrokî bi hev re hene û ew dixwaze nêzîkî Rûsya bibe. Yani PKK nêzîkî rejîmê ye û nêzîkî Rûsyayê îro ro dixwaze çareserkirinekê ji bo vê meselê di riya PKK de pêk werîne û PKK bi rastî jî îro ro dixwaze vê meselê li dar xe ji bo nigê wê cihê nigê wê li Sûriya çêbibe ji ber îro sol wek ku bêjin nigê sol li nigê wê teng bûye li bakurî em bêjin Iraqê an jî li Kurdistanê an jî li Qendîlê. Yani ew nema cihê wê li wir heye dixwaze cîkî li Kurdistana Rojava ji xwe pêk bîne li ser hesabê miletê Kurdê Rojava dema ku ew pêwendiyê bi rejîmê re deyne û bi Rûsya re deyne ji bo bibe çareserkirina kêşa Kurdî li Sûriya. Ew bi xwe mebest ne ew e, mebest cihê nigê wê yê ku li Rojavayê Kurdistanê çêbibe. Min dixwest ez vê bêjim. Spas. Belê gelek spas. Birêz Rêzan Şêxmûs eger li ser vê mijarê tiştekî hebe kerem ke bêje eger ne em derbasê 2022 ya bin hêvî û daxwaz û projeyê xwe behsa projeyê xwe jî bikin baş dibin. Min min baş te fam nekir ew Min got min got eger li ser vî mijarê mesela Rûsya û ew kê din eger wan çiye navê peywendiya tiştekî zêde bêjî hebe em dewam kin Kerem ke bêje eger na ez ê em ê derbazê ew kê bin. Hêvî û daxwazên me ya jî ew kê me dît pêş Kerem ke. pêş pêşbîniyê me di 2022 ya de çiye ka em behsa wan bikin. Belê. Em zanin ku 2021 hem ji aliyê nexweşîna koronayê de û hem jî ji aliyê birçî û tazî û şer û tadayê û kuştin û nizanim çê koçberî li Rojavayê Kurdistanê bandorekî gelekî gelek mezin kir. Mixabin em jî wek hêzên siyasiyên Rojavayê Kurdistanê ê Kurdî me nekarî ku em çareserî lê bibînin ku em hinekî rihê milet sivik bikin. Lê di pêşiya me de salekî nû heye. Di vî salan hayê nû da êwe wek rêxirawên siyasî ya jî partiyên siyasî çi helwestê we dê çi bibe, karê we dê çi bibe û hûn ê bikaribin çi bikin? Gelo tu ewkekî li ba we heye ya jî pêşbîniyekî wê çawa heye? Û hûn dizan serî de jî me behs kir me got ev sal bi taybetî ji bo Kurda salekî zehmet e. Va mamoste jê ket. Ji bo Kurda salekî zehmet e ji ber ku 2023 sedsaliya salvegera Peymana Lozanê ye, dê dewletên dagirker û ê ku piştgiriya wan dikin tev hewl bidin ku Kurd di vî salî taybet di vî salî de nikaribin gavekî pêş ve bavêjin. Ji ber ku birêz Rêzan jê ket doktor ez hema ji te bipirsim divê divê rewşa me dê çawa be ya jî pêşbîniya we çi ye ji bo 2022 hêviyê me çi ne dê çi bibe? Kak Mirza ji bo em zanibin wê çi pêşbînî wek bêje bibin yani me re pêşbînî bike me re dîs vexwe tiştê ku bûyî me re lê veger bixwîne. Belê. Ger bidirsin ku ji heftê meha yekê 2019 de bû nêzîka sê salê ku piştî dimestora bûyê wek şanderê ê nêvnetewî ji bona Sûriyê. Ew yani me bala me re analîz bike gotinê wî şirovî wî li bende çi ye û çima van gotina dibêje. Gotinê wî ê gotên bihîstin Gava xelk jê dipirsin danûstandinê rastixwe zimanê dîtir. Dibêje ev siyaseta ku ez dikim ez nikarim ne wek bêjin guneh bavêjim stê. Opozisyonê ne rejîmê. Yani çi bi erebî dibêjin darb ala el-hafir darb ala el-mizmar. Yani her du wek hev du ne. Her du gunehê wan wek hev du. Ev yek. Ya di dua dibêjê gava ku Sûrî carna dibêjê ev pirs girêdayê bi îrade û arazuwa Sûriya bi xwe. Dûrê jî dibêjê jî Sûrî jî gitîfaq bikin, xwe bi xwe li hevdû bikin, dewletê herêmê û ê nêvnetewî jî anha bûne xwedî par di vê xilafa vê şerê guheyî. Nema wê ew ê karibin îrada xwe wek xwe dixwazin cî bi cî bikin. Yanê mebesta wî gava Sûrî bixwazin jî nema pirs mayê pirsa Sûriyî ne. Ev du tiştê gelekî giring hene ku ser zimanê Pedersen ana tê gotin û ew bi xwe dibêje. Îja yanî di van tiştê ku ê ana ku me behs kir van pênc dewletê ê ku hebûna wan fiilî heye a heger em navê wan bêjin Tirkiye, Îran, Rûsya, Amerîka, Îsraîl her yekê qebare hecmê wê heye. Ew jî girêdayê bi çiqasî ew tiştê wan wek dibêjê planê wan, projeyê wan cîbicî dibin. Ew jî bi hev dûr didin û distînin. Anha ev welatê ê wek Sûriye û Iraq û gelek welatê ê dîtir jî ê ku piştî Lozanê çêbûne yan jî wek dibêjê piştî hilweşandina Împaratoriya Osmanî gelek siyasetmedar û wek dibêjê ewsatên akademî dibêjin ev dewletana ne miletê wan ev çêkirin, ne şer nekirin ber wan sînora de hatin çêkirin îradek ji derve hebû. Dîsê jî ew îrada ji derve vê qonaxa nih destnîşan dikin. Yanî dahatuwa van welatana ew ê dîsa ew ê nîşan bikin. Li vir Derece yek karê Kurda tê destnîşan kirin. Heger ji bona 22 dua be 23 û salê bên. Ê me madem ev gengeşe heye, ev qise heye, ev axaftin heye, ê me li ku ne? Ê me çend bi wan ekterê serekî rê di peywendiya de ne û çend em bêjin mekanîzmê guncaw, şiyaw ê ê ku xerc in kar bikin, Di nav kar de nîş bona em bêjin cîbicîkirina van planê me. Mademê em bi eskerî bi ser neketin, mademê nav xwe de em nikarin ne tiştekî çareser bikin û li hev nayê, bi kêmanî ev cihê ku dê yanî evana her du jî gem cîbicî nebin, yanî em kur Yekitiya Kurda çênebû, em eskerî jî xwe bi xwe jî em nikaribin wek bêje berdewam bikin, kêmanî hela bê planê êdî tir çi ne? Em xwe têxin planê wan. Baweriya min dê karekî diplomasî gelekî aktîv û çalak lazim e. Ew jî ne bi kesê em bêjin çi bêjim bi xav û bê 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 şarezayî ew kesê ê ku fiilen û berê jî digotin yanî dewleta jî bi pêşketina a teknolojî bi jî yanî xwediyê wê hene ew kesana ê ku ciyê xwe de bin gava bê bê xwestin û karibin karê xwe bikin. Yanî gerekê dîsê di van muesesatê me yê hene enekese bê roşenbîrê me bin, Yekîtiya Nivîskar û Rojnamenûsan bê van pirsê ê tên xwestin bikin. Ev tiştê em em bêjin heya sibê xelas nabe em behsa jiwanên şorişger û morişger û û ev tiştê yekê dikin heya tiştî me dîtir tune. Û sê marka çilo kirin û yanî ji xeynî xîlafatê me pê vê hemû tarîxa me ev e. Mixabin me tiştekî di ku em pê serê xwe bilind bikin bêjin mina Kurd xwedî filan proje bûn bi ser xistin ew bûn êg li pişt filan proje e ku ferz kirin e bêjin li ser opozisyona Sûrî ew bûn xwediyê filan kongrê û wê bisin hevdîtinê ê me heta niha wek pirsa te yê ewil te pirsî te dest pê kir Mixabin hîç bersiva me tune, em tiştekî nikarin bi awakî rasteqîne, awakî heqîqî em bêjin vay ev karê me kiriye bûyî sermiyan ji me re. Em ana hîna dîsê di vê qonaxê de bê sermiyanekî mezin in. Gelek spas bo wan şîroveyê ten giranbiha bi rastî di ciyê rêzê de ye. Ez ê bêm Rêzdar Rêzan Şêxmûs ji xetê ket cardin hat. Me ew kinek em derbazê ew ê xwe dudiya bûn 2022 dudiya hêvî daxwaz proje û ew ê me çi ye yani em ê em ê çi bikin ku vî xelqî hinekî ji vî ewkî astengî derxin û ji bo berjewendiyên azadiya welatê xwe ku bikaribin pêngavekî bavêjin. Wek wek siyasetmedarekî Kurd, wek berpirsekî rêxistinekî Kurdistanî û ber endamê NKS eger hûn bikaribin hinekî ewkê xwe bêjin baş dibe. Gelek spas. Bi rastî ez ê ji gotina Doktor Ridwan dest pê bikim. Pêdiviyek me wek Kurd û wek ENKSê bê, wek partiya min bê, pêdiviyek me heye lêvegerek. Lêvegerek ji hemû tiştî re. Lêvegereke siyasî jî û rêxistinî jî û lêvegereke di aliyê ragihandinê de lêvegerek ji me re gerek e. Ji ber bi rastî em ketin gelek gelek şaşîtiya de. Yanî em gelek şaşîtiya re derbas bûne. Tim û tim ji me nayê xwestin ge hema em rexna li xelkê bikin. Gelo carekê me me rexn li xwe kirine? Em rûniştine, me gotiye ka me çi kar kiriye, me di vê dê de em em serketine, me di vir de me kêmayî kirine. Em berî her tiştî li ji me re gereke prînsîp bercewendiyê miletê Kurd bin. Mafê miletê Kurd bê. Îro em nikarin gazina ji ti dewleta bikin û em nikarin gazina ji ti kesî bikin. Gazina me ji me ye. Em wek Kurd em ê çilo karibin tewafiqekê çêbikin di navbera bercewendiyê xwe wek Kurd û bercewendiyê van dewletan. Kî bê bere bibê? Ji ber ez ne di wê bahweriyê de ma, çi kesê ku îro cihê xwe li Sûrî girtiye, hek Emrîkî bin, hek Rûs bê, hek Tirk bê, hek Îranî bê, hek kî bê, hek Îsraîl bê, her yek ji bo bercewendiyê xwe îro li Sûrî ye. Her yek hatiye ji bo parastina wa berjewendiya, nehatina ji bo xatirê pirsa Kurdî tevahî çirok krîzê yekê jê re bibînê. Ji ber vê pêdiviyek me heye wek wek şepêla pêşeroj bê wek kî bê pêdiviyek me heye lê vegereke giring. Em karibin yek kesayetiyek wek Tektor Ridwan, wek Mamosta Ebdilbaqî, wek her kesekî ku îro zîrekê di hundirê civaka Kurdî de em karibin Civateke fereh ji hev re çêbikin. Em karibin li wa guhdar bikin, li nerînê wa guhdar bikin. Gelo ew ser me dibêjin çi? Ev ji me re giring e. Bi rastî yekemîn proja di baweriya min de li pêşiya me weke ENKSê ku em karibin Keko dengê te hate birîn. Deng tune çû. Mamosta Albaqî tu tu ew ê xwe berdewam ke ew çax di vî warî de heta ku birêz rêzan dizvire em cardin mafê axaftina wî bidine wî ege hebe gotinê te ya ji bo pêşerojê tu yê çi pêşniyar bikî? Belê ji bo 2022 bi rastî wexta yek bi rengekî panoramî li rewşa Sûrî binere gelek tişt henin tê gotin û hinek behrek me jî tê de heye yanî bivê nevê bêguman şûna xwe li ser me digire wekî dî jî divê em bibin beşek ji wan projeyên pêşerojê. Yanî li vir min gelek xal danînin yanî çi çê kari çê bibin li Sûrî. Li Sûrî berî her tiştî şerê dijî DAIŞ meselak stratî divê stratîcî bê ne tektîkî bê. Ino wala xilas bû em ji DAIŞ xilas bûn na hîn jî ew wek dibêjin xelaya nayê me ji war dibêjin ew kesên razayî di hundirê DAIŞ hîn henin û karibin di kîja wextî de jî dîsa şiyar bibin. Ev divê bê berdewamkirin li Sûrî. A di duwa mesela Qesed şerê Qesed bi opozisyona Sûrî re an jî ev em bêjin hêzên çekdar yê ku dibin hê dibin destên Tirkiya de ew şer wê berdewam bibe wilo wek nerînek ez dibêjim. Mesela Idlib mesela Idlib gelekî te pirsek baş kir nû çima îro ro Rûsya ji Tirkiya nêzîk dibe û ka çi çê dibibe bi pêşerojê de. Li pêşerojê bi vî rengî çêbibe ji ber Tirkiye vê dema dawî got ez hazir im got ez destê xwe ji Idlibê bikişînim. Li hember çi? Bêguman li hember tiştekî mezin. Tiştê mezin çi ye? Mesela Kurdî ye. Mesela PYD ye, mesela pkk ye. Mesela ev hemî tişt ber çavê wa ye. Dibêje Rûsya ez ê karibim dev ji Idlibê tevî berdim, teslîmî we bikim, muqabil hûn ê Mesela Qesedê çareser bikin, safî bikin, yani tune bikin. Wekî din jî Kurd hemî bi çi bi navê PYD, çi bi navê PKK divê nemînin ser vî sînorî. Sînorê hemî. Yani hege mesela Kurdî jî pêşerojê bê bê dan, heqeke bê dan, belkî heqê wî yê ziman be. Yani ev ev sînaryo heye, sînaryo heye û sînaryoyek mezin e. Demek wexta em em li, li pêşerojê binerin 2022 çareserkirina kêşa Sûrî nayê kirin. Ji ber mesele dûvdirêjê wek kek Ridwan jî got, Geir Peterson berî demakê got, Gojano heta 10 sal dijî ev mesele berdewam e, tu çareserkirin ji bo Sûrî çê nabe. Ji ber gelek faktor faktor ketine meseleyê de gelek boyê aloz giretkûîtkî zû zû rehet nabe. Lê belê mesela Idlib wek min got kare bibe faktorek ji bo ev hêza leşkerî ya ku bi navê Kurd heye qesede ew nemîne li hemberî ku Idlib teslîmî rejîmê bibe. Bêguman mesela me wek Kurd a, yanî heger îro ro me nikarîbû bi hev re em danûstendinê bikin û em platformekê hevbeşê nekin, bi kêmanî ev PYD heger em bêjin PYD Partî Kurdê Sûriyê, hêşê me ji PKK tune. Yani ev û ENKSê bigihêne hev karibin platformekê çê bikin bibin yek deng, karin belkî karibin hinek heqê Kurda zêdetir bistînin ji heqê ziman. Mesela karin îdara herêma xwe bikin, karibin partiyê xwe eşkere bikin, a bi vî rengî. Wele heger hat û wek xwe ma di pêşerojê çi çareserkirin ji bo Sûrî bibe, bes wê mafê ziman bê dan hew ne zêdetir. Ji ber ku em ne em lawaz in wek ku dektor jî got me guh nedayî xwe em projeyê me tune ne ji ber vî hawî. Ez ê li vir bisekinim ê ber mamoste Rêzan dîsa vegeriya. Belê mamoste gotinê te ew kê te înterneta te hate birîn hema tu ji ciyê ku mayî dewam bike eger dixwazî. Rêz Rêzan dengê me nayê te ew dîsa ket. Dîsa ket ez dixwazim tiştekî dî bêjim kek Mîrza. Yani îro ro wek got beriya ne ji hat gotin gelek rê aso pêşiya rejîmê ve dibin. Çi ji alî rejîmên erebî bin, çi ji alî em bêjin cama erebî be, cama erebî û kolasyon kolasyona ereba dixwazin Sûriya vegerîn. Dema ku Sûriya vegeriya kolasyona ereba, camia erebiyê jêr bêjin. Wê demê ew rejîm nigê xwe baş cezaf dike heta îro ro nemabû elîgal neşer'iyê bû. Îro ro wexta ku çû di meha Adarê de 2022 her Cezayirê hazir bibe wê demê bihêztir dibe. Ew hêza wê lê vedigere. Û wekî din jî çavgirtînek heye ji çi ji Amerîka çi ji Ewropa ev welatên ku hêdî hêdî berî du roja ku Behrên jî çû sefareta xwe balyozxaneya xwe li Sûriye vekir. Demek dîsa wî vedigerîne ew rejîm vedigerînin. Digel ku berî ana me di xelekekê digot belkî wek serokê rejîmê Beşar el Esed nemîne lê belê di li zilamekî elewî digerin ku têxin şûna wî de ew rejîm wek xwe bimîne. Yani ev heye. Ev ê bibe destpêxistin an jî serkeftinek ji bo rejîmê di pêşerojê de heger hat û bi vî rengî berdewam kir. Bes ez dixwazim bes ez dixwazim vê bêjim kek Mîrza. Gelek heval bi rastî komentarê xweşik nivîsandin. Silav û rêz bo wa bi taybet kek Ebdulezîz Derwîş ewî got got gotî ev xelek min gelek par vekirî li gelek malperan em spasiyek taybet bo wî dibêjin. Em jî spasî dikin. Bawer ke nizanim. Kek Rizan te te ev ke xwe hel kir problema xwe hel kir dewam ke ma ciyê ku te sekinî bû ji wê dewam ke. Qusûrê efû ke wellahî ev ha belê. Ena min got ciyê ku tu mabûyî tu karî ji wê dewam bikî eger na em ê êdî bi derbazê pirsa bibin paşê îca gotinê dawiyê dîsa dawiyê bigirin. Na min dixwest bi rastî tiştin hebûn min dixwest ez bibêjim min min got min got ji bo lêvegerek ji me re gereka weka Encûmena Niştimanî Kurdî weka ji me re gereka em zanibin em ê çi di rojê de bikin. Ji me re gereka em nas bikin em ê çilo karibin di pêşerojê de roleka giring bilîzin di Sûriya bi tevayî de. Têkiliyê me heka bi îtîlafê re bin, bi opozisyonê re bin, bi bi kê re bin bere bibin di dirya yanî ew bercewendiyê me li ku bin gereka em wê bikin. Ev ji me re herî giring e. Ya dî yanî hêviyê me ew in bi rastî. Di di pêşerojê de yê me hêviyê me hene ku em wek hêzek serekî îro em. Xwediyê wê proja netewî kurdî ne di Sûrî de, em îro xelkekî me heye, ew xelkê henakê gereka em karibin sûde bigirin ji wê ezmûna kurdî bi tevayî. Yê ma bi rastî em dibînin yanî Emrîkî wê di pêşerojê de karibin rolekê bilîzin. Hêviya me hewa Emrîkî ne hesanî wê ji Sûrî derkevê, ez bawer nakim yanî wek Efxanistan li Rojavayê Kurdistanê bike, ez di wê baweriyê de me Emrîkî di pêşeroja Sûrî de wê cihekî mezin bigire, ne ez nayê ez ti carî texmîn nakim ku Sûrî ji Rûsya re berdê yan ji kesekî re berdê, ji ber derketina wê ji Sûrî wê ne wê derketina wê ji Rojhilata Navîn bi tevayî bê, ji ber vê ez dibêjim em karibin sûde bigirin ji hebûna Emrîkî ya îro di Sûrî de, di Rojavayê Kurdistanê de em karibin wê yanî em hewldana bikin ge Emrîkî bin heka Ewropî bin karibin piştgêriya me bikin ku ev levhatina ev danûstandina Kurdî herê sêrî ev di vê danûstandinê de hek herê sêrî heka yanî cardî gelek asteng pêşiya me dernekevin, ez di wê hêviyê de me ku ew asteng belkî kêmtir bibin, Emrîkî wê karibê dextê li PYD'ê bike û wan astenga kêmtir bike, ge ew levhatin herê sêrî ew levhatin wê bibê nimûnek weke Kurdistana Başûr wê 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 bibê weke yanî ez dibêjim wek newatekê ji hemû xelkê re wê xwedî rol bêt pêşeroja Sûrî bi tevayî de. Ji ber ez ez di wê bahweriyê de ma ge em go vê firseta dîrokî em ji xwe yanî ge em nikaribin jê sûde bigirin, ez di wê bahweriyê de me pêşeroj wê gelkî ji me re zehmet bê ji ber tim û tim masa kî cih li ser masê digirê ew kesê xwedî hêz ew e yê go karê bêhtirîn masê bigirê ew e xwediyê diyalogê ew e yê go karibê go karibê pêşneyarê xwe li ser masê raxê û karibê sûde ji wan wan tişta bikê. Ez di wê bahweriyê de ma miletê ma miletekî fedîkar e, gelek teebiya, gelek xwîn daya, gelek qelen daya, em karibin li gor vî miletî, li gor xelkê xwe em xizmeteke baş ware bikin, miletê me hêja ye ku em karibin ji wara qelenekî mezin bidin û miletê me hêja ye ku em karibin lêvegerekê ji bo wa çêbikin. Ez di wê bahweriyê de me pêşeroj wê ji me re bê, gava em xweşik li li dîroka xwe meyzênin, em meyzênin ge em karibin sûde bigirin ji hemû tiştê ku îro di Sûrî de çêdibê. Emrîkî ez di wê baweriyê de me ku em karibin fêdê ji Emrîkiya bi tenê bikin, nimûna Yaban li pêşiya me ye, Kûrya li pêşiya me ye, Elmanya li pêşiya me ye, Elmanya şerqî û xerbî ne weke hev bû, ya xerbî bêhtir Emrî xwediyê Emrîkî bûn, bêhtir dewletek herî qewîn bû ke em xurt bin, em ê karibin bi rastî cih di Sûriyeke nû de bigirin. Belê gelek spas ez bawer dikim ew kême hinek ez nizanim ka hevalê me re jî ege hebin pirs çend pirsa em derxin. Mamosta Elbaqî pirsê ku bi erebî hatine aîdê te ye. Belê wela gelek pirsin xweşik hatinin. Xwişka me Fatma daniye. Erê. Ew em ê karibin ew rengê Kurdistanî vegerînin bo herêmê xwe yî Kurdistana Rojava. Yani em ji kê bipirsin? Em karin ji her du mêvanê bipirsin. Bêguman Doktor Ridwan jî karin nerîna xwe di vê meselê bide û mamoste Rêzan jî. Yani îro ro em li herêma Kurdî binerin navê berê Kurdistana Rojava bû. Zarwa kir Rojava tenê piştre kirin Rojhilat û Roja Bakur. Firatê û nizanim çi. Yani çawa em ê karibin wî rengê netewî wî wê navê Kurdistanî em ê vegerîn herêma xwe. Mamoste Doktor Ridwan Kerem bike. Gelek gelek spas. Baweriya min de eynî mamoste Fatma berê pirsek dikir bû. Pirsa wê gelo ragihandina Kurdî eynî şexs. Ragihandina Kurdî bi erkê xwe re bûyî, çend bi erkê xwe re bûyî, çend rola wê wek bêje pozîtîv bû ya negatîv bû. Eva hanî jî yek ji pirsê gelekî giring e baweriya min de. Bêguman. Hemû gelê dosta û hevalan li hemû dinyayê hemû guhertinê mezin, hemû şoreş, hemû guhertinê çê dibin pêşî fikreyê, bîrokeyê, gotine. Ne hewce em gelekî biçin nav dîrokê de û ji edyana û ji wek bêje îdeolojiyatê mezin ku gelek guhertin çêkirin em wek bênemûna bînin. Em ê jî ragihandin ji ber wilo min dest pê kir gava min got ez destxweşiyê li we her dua dikim kak Mîrza û kak Abdulbaqî got hûn wek bêje qût la yemût hed edna edaf el îman tiştekî dikin got dem dixwaze di ev dema ku em tê de ne nema kes li televîzyonê klasîkî nere. Îja çiqasî em ê karibin mafê heqê wê bidinê, heqê van pirsê mezin ê tê xwestin, ew îja pirs e. Hemû guhertinê dinyayê de pêşî gotin bû. Yani ragihandin ziman û wek bêjê ew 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 bîroka gi nav milet de tê meyandin, tê stewandin a go gi tê xwestin gi bê bibe wek bêje lozeng û dirûşme ew a go gi yani mana dîtir ragihandin e. Ca min yek ji kitêbê min ana li zankoa me tê xwendin mêjû û sosyolojiya ragihandina cîhanê. Yani di hemû qonaxê cîhanê, li hemû dinyayê ew qonaxê herî giring me bi pê çavkaniya wek bêjin min destnîşan kiriye kengî em bêjin ragihandina wan bûye sedem axaftina ku nav milet de çêbûye, nav roşenbîra çêbûye, li nav em bêjin govar û rojnameyê ku hebûn, nav kesayetiyê ku xelk dora wan diciviyan hebûn ku ew bîroke bûne wek bêjê çavkaniya em bêjin guhertina. Îja eva hanê gelek muhim e ku em anha bala xwe bidin ev jî axaftinek xas jê divê. Yani qisekirdinek di nav wan kesê xwedî şareza û di vê barê de ku li hev rûnên û karibin xibret û şarezaya xwe bi hevdû biguherin, alegor bikin wek bi soranî dibêjin û karibin jê encama derxînin. Gelo ev çend kanalê me yê evê sosyal medya çêbûne çiqas yanî hinek hene ana em hêdî hêdî ders dikin nav heda heta nav zanka xwe de em ders dikin ser Facebook çiqasî kargeriya wî pozîtîv ya negatîv heye yan jî ev kanalê guneh çêbûne evê sosyal medya wek awe û xeyr û xeyr û xeyr. Mebesta min di vir de yani gerekê em vê li ber çavê xwe rokê tenê jî em paşguhê xwe nexin, em muesesatê xwe çêkin û ew tiştê ki tê xwestin heger partiyê siyasî bin, heger grûpê roşenbîrî bin nav hevdû de niqaş bikin û dawiya dawî em xwe bi xwe hevdû mezin dikin. Ne em hevdû biçûk bixin. Kêşê me heya sibe xelas nabe. Em layenê pozîtîv, layenê ê ku çavê me ro da digire, layenê ku me re pê serê xwe bilind dike, layenê ku ku hêjayê nirxandinek baş e, em wan bigirin. Êdî em xelas nabin. Her yek ji me kêm û kurtiyê me hene. Ev jî nayê mana xwe wella em ê ewê de em wan tebrîr bikin yan ji wek bêje ji wan re bihêlin xerabiyê got dikin. Ev tiştê herî esasî baweriya min de ino axaftinek zindî gelek watedar bi naverûkek pêşketî bi naverûka ku heme movikê îro ê tevgera me jê çê dibe wan şirove bikin, rave bikin û karibin wek bêjê çareseriya ji wan re bibînin. Eva han tenê danûstendinek guncaw, danûstendinek ku em jê sûdê bigirin û em wan sûda xwe jî nehêlin ji bo xwe. Yani ew jî gelekî dimîne ser pêşketina civaka me giştikî. Yani car heyî mesen yek heba kesên bi şexs wek tak wek ferd pêşketî hebûn di mêjûa me de. Lê ji bo xwe dinivîsandin, ji bo xwe û malbata xwe û yan jî dîwana golê xelk dora wan civê ê nedigiha hemû milet. Yani şarezayê me jî û şair û nivîskarê me jî hebûn. Em hûn giştik nava dizanin ne hecê serê we pê bêşînin. Îca baweriya min dê ji bo 2022 em kêmek jî hinek guhertinê têxin şopa xwe û karê xwe. Pêwîst e em vanan li ber çav bigirin. Em bêjin ew tiştê me yê gotine bû û ez spas dikim kak Rêzan sînga wî yê fire got ew tiştê berê niha got em lê vegerekê çêkin bêjin çima em serneketine çima ew tiştê got em tê difikirin pêş nakeve Ew mekanîzma gelo bes e ya na? Têrê dike ya na? Ew mekanîzma temam e, kafî ya na? Yani ev tiştana ev pirsî esasî ne ê mezin ê ku me re ji xwe bike. Yani gerekê em berî herin çi dibêjin qada şerê vekirî em di nav xwe de rola li hevdû dabeş bikin û karibin cê aqil û hişmendiyê wek bêjê destnîşan bikin û hurmet û rêzê jê bigirin. Gelek spas. Belê gelek spas. Tu dixwaze ez baxivim kek Mîrza. Na eger eger ew ke pirs hene em pirsa bînin. Na pirs bêguman mamoste Pirsa dê kak kak Abdulbaqî bibore a mamoste Fatma amê çilo îja rengê Kurdî ewan bibore min canibek bersiv da a dê min negot. Du deqa yek deqakê tenê. Baweriya min tê anha taban metirsiyek gelek mezin heye Go Kurdistana Rojava yanî rengê xwe gişî winda bike. Qamişlo ameyî rengîn, Qamişla Evînê hene ew jî piraniya wê bûne ereb. Min ev tiştin ne nihên hûn gişî min bêtir dizanin. Ew lê a dê ew ê meselê em bêjin Reqa û Dêrizor gotev Kurda bûn. Ê min baweriya min de wihanê jî ne wqasî yanî metirsiyek mezin e. Ino xortê me gelek dibêjin xortê me li wê hatin kuştin û şehîd bûn di van ciyê ku wek dibêje hîç ne cê me ne. Yanî li îmareta a Brahîm Paşayê Milî Reqa tev wê bû. Heleb nêviyê Helebê tev wek dibêje tev erdê Kurda bû. Yanî me re netirsê. Heger ême hezar û nizan çend sal di bin destê welatekî de ne welatê me yî yanî qezna pê hewîye îdentîtê a vî welatî ê bara ew jî bin destê me de bin. Êm hêz nabînin tişkekî xeter. Yani dêrî bara hinekî ew jî wek bêje bi jêr desthilata Kurdî de bin yan jî a biratiya gelan de bin ze navê çi. Yani ne ew muşkilak mezin e. Em ez bînim ku Kurd gekaribin vî vî vê vê tecrüba xwe vê ezmûna ku heye berdewam bikin wê serketinek be. Tev hemû şorişgeriya wan û hemû ciwanê serserî û nizam çi. Zanin Doktor Ridwan bes deqeke Mîrzayê can. Te behsa dêriya kir. Dêrî berî demek biçûk gelek nêzîkî rejîmê bûn bûm hevalê rejîmê. Ana guhev gotina te wergerînin zimanê erebî wê hemî bibin hevalê rejîmê. Nema yek di bin destê Kurda dimîne. Dîsê dîsê ji bona tenê axaftinê bibore yanî hinekî nîqaş dibe şexsî. Bawer bike nasiya min ji wan re heye. Baş. Û serekwezîrê ê Sûriyeyê berê nizam tu hazir bû tu ne hazir bû ew ew hevpeyvîna me pêr çêkir Riyad Hicab. Hevpeyvînek me pêr çêkir 15 xortê me pê rûniştin em me yanî mere çilo wî zimanê wê wextê wê demê wê civînê karibe bi kar bîne. Ên baweriya me ev e. Yani axaftina xwe ne a heqîqeta xwe mezin a ku tu li mala xwe bi kar tîne. Tu dikaribî mucamela wî bike, dikaribî wî mufatehayê bike, wî hewê ê ku ew jê razî be. Yani bawer bike ew anha bûyî ji vanê ê di opozisyona Sûriyê de heyî ji giştike baştir e. Rexme dêrî yê. Ez bi te re dêrî û yani rihê wan ji Kurda dire. Ew ê çikiya wan ê gihatin Qamişlo ji xwe bû ser bû sebebê serhildana 2012. Em gişt gişt hatin naskirin. Bes bawer bike gava ke tê li reqa ana te her te istibyanekê çêke te wek bêje formekê çêke wê gelek ji wan 5% heta deha û zêdetir jî wê bêjin aslê me Kurd in. Yani gava tu desthilat du deqe du deqe me maye em mecbûr dê bibirin. Bibire. Ne ola bidin bidin mamoste Rêzan wan herdû. Mamoste Rêzan gotinê xwe dawiyê deqekî temam bike vira deqek jî mîne ku em bigirin. Rastî ez gelek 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 kêfxweş bûm di vê xelekê de ku min li we guhdarî kir nexasim yanî ew nerînê bedew yê ku derdikevin ji aliyê Doktor Ridwan û Mamosta Ebdulbaqî û û Kak Mîrza heqî bi rastî ez du gotin hene ez dixwazim bibêjim yek jê yanî di mijara lêvegeriyê de Giringbûnek tê xwestin ge em karibin yanî ew saziyê saziyê civaka sivîl em weke partî em bejarê mecalê bidine wa ku ew bi xwe ew bi xwe karê xwe bikin û ew alîkar bin me re weke partiyê siyasî. Ev ji alîkî. Ji aliyê dûa em cihê wan civaka sivîl em negirin. Em cihê ragihandinê negirin. Bere ragihandinek azad hebe. Ragihandinek hebe ew bikaribin, ew karibin karê me, karê me yanî binerixên em meyzên ka em çi kara dikin. Karibin rexna li me bikin, karibin ji me re bêjin hûn di vê de de şaş in, hûn di vê de de rast in. Yanî îro bi rastî em yanî em bêdiviyek me bi vê levegeriyê heye. Ev ji alîkî ve. Ji aliyê dûa ve ez dixwazim bibêjim ji bo Kurdistana Sûrî heke em bixwazin vegerin Wê Kurdistaniya xwe ji me re gerek e ku em bi rastî pêdiviyek me heye ji bo levhatinekê, pêdiviyek me heye ji bo aramî ku di Herêma Kurdistanê de çêbibe. Ew aramî. Yanî bi rastî xelkê me wê krîza birçîbûnê, şer û kuştin û gef û nizanim çi ev hemû jî kê li ser me hinekî tekez dike ku em hewldanek gelek mezin bikin, em wê rengê partiyetê ber em serê xwe bavêjin. Em bifikirin em ramanê me serekî ew bê em çilo karibin Kurd bibin yek, çilo xwedî hêz bin, çilo karibin xwedî rol bin di pêşerojê de. Yê min ew baweriyê min hene bi rastî, baweriyê min hene ku em karibin xwedî rol bin, baweriyê min hene ku em karibin cih bigirin li ser erdê û em karibin bi rastî tiştekî ji xelkê xwe re bikin. Bi tenê ku em destê xwe ji hev re vekin û em li ser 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 wan xalê pehn em li hevdû bikin, ew tenê dihêlê ku em me firset pêşiya me hebe ji karina mezin re. Yê me baweriya min heya bi Xortê nifşê nû, baweriya min heye bi wan kesên akadîmî yê ku xwedî rol îro kar dikin di li ser erdê û yê ku hîn baweriya wa pirsa kurdî û çareserkirina wê heye. Ji ber vê jî kê ez her carekî ku ez di ragihandinê de ez wan dengê dengê zelal e dibihîzim yê ku doz dikê ku em xwedî rol bin, ew dihêlê ku em bêhtir li xwe vegerin ku em karibin bi rastî em xwedî rol bin pêşerojê de. Ez Gelek gelek spasiya we dikim. Ez hêvî dikim sala 22 a salek Kurdî bê, salek ji mafê Kurda re bê, salek ku em Kurd karibin yanî li xwedî xwedî helwestek giring bin di pêşeroja xwe de. Ez spasiya we dikim û ez gelkî jî kêfxweş im di vê xeleka bedew re. Belê gelek spas. Ez bawer dikim deqekî me maye divê em bigirin. Mamoste Elbaqî tiştek ku tu bêjî? Wala tiştek dixwazim bêjim spasiya her du hêjaya bikim. Mamoste Rêzan Şêx Mewis û Doktor Ridwan. Her wekî dî jî spasiya hemî temaşevanên hêja bikin û lêborînê ji wa bixwazin ku me em xwedî li pirsê wa teva derneketin. Û bi navê xwe û navê Peyv TV û Çarpel Medya spasiya hemî kesên li me guhdar kirin, temaşe kirin. Em bi hêvî ne ku xelek bi dilê we bû. Û spas. Belê ez jî gelek gelek spasiya her du mêvanê xwe dikim. Birêz Rêzan Şêxmûs û Doktor Ridwan gelekî spasiya we dikim, spasiya dîtinê we dikim û şîrove we dikim û ji bo we Sala 2022 û pê ve hemî jiyana we salekî bextewarî, şadî û bi tenduristî bi hêvîne ku derbas bibe û hemî ji bo bînerên Çarpel Medya û Peyv TV û ji bo hevkarê xwe Ebdulbaqî Huseynî jî her wisa û em îşev jî dîsa hatin dawiya bernameyekî xwe. Hefta pêşiya me dîsa em bi hev re ne bi mijarên nû û bi mêvanên Her wiha bi rêz dîsa bi we re ne gelek spas mala we ava şeva mîne xweş û bi xatirê we.